Belê temaşevanên hêja ku em bi hev re ne careke din êvar baş. Êvara we hemiya bi xêr û xweşî be bi hêvî me ku hûn di nava xêr û xweşiyê de bin her tim şad û bextewer bin. Îro em li gel Mîvanekî ewqas qedirgiran, mîvanekî hêja, mîvanekî ku jiyana xwe di siyasetê de terxan kiriye, her wiha di heps û zîndanan de ji bo gelê xwe, ji bo siyasetê, ji bo fikr û raman, ji bo Kurd û Kurdistanê qedandiye. Îro em ê bi giranî pirsên xwe bikin vekirî, eşkere, bi wêrekî, bi dilekî wisa vekirî, bi rêz û hurmet. Em vî camêrî dikin mîvanê xwe, bi taybet jî piştî damezrandina tevgereke ne li Rojavayê Kurdistanê bi navê Tevgera Avakirina Demokratî Kurdistanî li Sûriyê. Her wiha cara yekemîn e ku piştî avakirinê dibe mîvanê kenalekê, kenalek înternetê. Her wiha em gelekî kêfxweş in û yanê bi rastî bejin bilind in ku camêrekî wisa Bûye mîvanê me jî. Em ê hewl bidin pirsên we hemiyan çi di dilê we de be, çi di mejiyê we de be ji yanî em bikaribin bi rengekî ji rengan ji mamoste re pirsê xwe bikin û her wiha mamoste jî azad e di aliyê xwe de bi çi rengê dîplomasiyetê bersivê xwe dide ew jî tiştekî diyê lê em ê ya xwe bigihînin mamoste Mistefa Cuma. Belê. Êvara û hemiya bi xêr û xweşî be temaşevanên hêja û bînerên delal. Îro careke din em bi hev re ne weke her car em hewl didin ku ji hemî alî û cureyên siyasetê û fikr û ramanan vexwendina kesayetiyan ji bo we bikin û li ser ekrana Rewşen TV ji we re bikin mêvan. Mijara me ya îro wê mijareke gelekî germ û balkêş be. Mijara damezrandina tevgereke nû li Rojavayê Kurdistanê bi navê Tevgera Avakirina Demokratî Kurdistanî li Sûriyê. Gelo ev tevger kî ne, çi kes in, ji ku hatine, hilgirê çi dozê ne, nasnameya vê tevgerê çi ye, çepgir in, rastgir in, netewperest in, liberal in, sosyaldemokrat in, yan dîndar in, yan cudaxwaz in, çima bi navê avakirin gelo derbazî nava gel dibin? Ma gelo ev civaka kurdî, meydana kurdî a siyasî û a civakî hîna jî evîndar û eşiqdarê peydakirin û pirkirina partî û sazî û rêxistinan e? Pirbûna partiyan gelo nîşana çi ye ev e ya? Ma ne susret û şerme ji bo me ewqas hejmareke giran û mezin di nava kurda de bi navê partiya û saziya û rêxistina ku hejmarê partiyên me kurdî li Rojavayê Kurdistanê hejmara nodî derbas kiriye mixabin yanê gelo tevger, partî, rêxistin û saziyên siyasî bê pere û piştgirtin û alîkarî wê bikaribe berdewam bike yan na. Ev tevgera nû tevgera avakirina demokratî Kurdistanî li Sûriya. Ka nasnameya wê çi ye? Çi kirasê xwe heye? Kirasekî niştimanperwerî ye, kirasekî kurdî kurdistanî ye? Ev vaya van pirsên wisa em ê geşan hemiyan ji mamoste Mistefa Cuma bikin. Çima di beyana wan de gelo di beyana damezrandinê de û naveroka di naveroka beyanê de jî nehat xuyakirin pirsgirêkên awarte, pirsgirêkên wisa yan jî pirsên wisa li ser dagirkeriyê, li ser nasnameya vê tevgerê gel û niştimaniyê ye yan girêdayî Kurdistanê ye. Çima helwesta wan li ser rejîma Beşar el Esed wisa ne zelal bû û çima helwesta wan li ser rêvebiriya xweser ewqas dîsa hinekî ne zelal bû dîsa û pirs û pirsyarên din em ê li gel mamoste Mistefa Cuma bikin. Ez ê aniha bikim mîvanê me. Mamosta Mistefa Cuma êvara te bi xêr. Êvar baş, êvar baş. Hêja bibûre me hinekî li te dirêj kir lê me xwest em wisa yanê li ser tevgerê pirsên hene, pirsên şari'ê, tiştên bûne piştî kongera we ya damezrandina we ji vê tevgerê re gelek dan û istandin bi me re çêbû ku hûn ê Mistefa Cuma mamoste derxînin programê Pirsê xwe radestî me kirin, em jî dixwazin di vê kenalê re di hebûna te de, di huzra te de em ê pirsên şari'ê ji te re bineqilînin. Metirsiyariyên hene em ê ji te re radest bikin. Bi xêrhatina te dikim û careke din tu bi xêr hatî ser çava. Xêra Xwedê li te be, spas ji bo te û temaşevanên Rewşen TV û em ê bersiva xwe bidin weko em tê digin weko me bi hev re goftogo kirê wek hevalên vê tevgerê. Tu zanî ez pêşiya wê dixwazim bêjim em ne jimareke li ser jimarê heye zêde dikin em kombûneke çêdikin bi nisbetê ku hemû dizanin ku biqas mentiqiyatê vê hizbê Xalê xwe dan. Yanî du mentiqeyê kurdî hatin dane alîkî, Kobanê û Efrîn. Ême me xwest em wekî dareke ji miletê xwe dikin, em ji wan re dibêjin ji tevgera siyasî kurdî ji hevalê xwe re em dibêjin em jimareke zêde nakine. Em hevalê xwe tîne ser hev dixine riya karê kurdayetî. Ev yanî cihûdê wexta heval dikirî boş û bina biçin malê xwe ya ezil bibin ya tevlî hinekê bin ya nebin. Ev heval di riya kurdayetiyê de hatine perwerdekirin. Va hevala didîtin piştî guftûgoyek du meh û nîv ew qenaet çêbû ku tevgera avakirina demokratî Kurdistanî Sûriya bê avakirin. Gor daxwazê wan bûn, gor nerînê wan bûn. Li vir kaka Inayet, ez dixwazim bêjim yanî beyana me mumkin e kêmanî lê hebin. Ji ber me zurûfê Efrînê, Kobanê, Cezîrê, Kurdistanê, Ewropa hemû deran anê ber çav e. Ev hevalna ev beyan bîtirî meheke nav destê hevalaya hatê yanî dengkirin li ser lê çêbûye. Dîtin bi vî rengî hane di vê qonaxa demkî de ev a baş e. Ji bo wilo ev beyan mumkin e dostek, hevalek, kesek bêje kêmanî tê de hene, em dibêjin lê em di qonaxekî demkî de ne ji niha heya şeş mehekî belkî pênc bê, belkî çar bê, belkî heft bê yanî pêş me demek nêzîk heye em ê dawa kongerekî bikin. Ji niha heya wê wextê yanî danûstandin bi hemû herêmê Kurdistana Sûrî ve çêbe, hevalê me hemû dadikevin ser riya kar, yanî wedekî rêkkirawî bê avakirin. Ji niha heya wê wextê yanî ew sîstema hundirî wekî programê Belê mamoste mamoste bigure yanî yanî tenê pirsek yanî xwe xwe dide nîşandan di vir de dema tu diaxive bipirse ser qutkirinê lê ku helwesta siyasî tecîlê naxwaze paşguhkirinê naxwaze yanî helwesta siyasî di derheqa tiştê heyî de em em ê mamoste vegerin min xwest destpêkê ku avakirina vê rêxistinê, avakirina vê tevgerê di rewşeke awarte de hatiye, di rewşeke ne aram de hatiye meydanê. Ji ber vê yekê jî dixwazim ez yanî pirsê hinekî ji deverên berfireh de werim. Îro rewşa Sûriyê berçav e. Yanî bêhtir îro em dibînin Amerîka hinekî hêzdariya xwe ya eskerî derbazî nava bûyeran dibe. Li başûrî Sûriyê her wiha xwepêşandanên mezin û giran têne lidarxistin heya ber sînorê Urdunê, her wiha li rojhilatî Sûriyê jî eşîrên û êlên Ereb îro hinekî dijberiyeke mezin radixînin. Li bakurî Sûriyê Tirk û dagirkeriya wê û ev çeteyên Nandoz girtine û her wiha îdara zatî rêveberiya xweser jî di eykolojiya xwe û Pradîgma xwe ya heyê de ene kesê li aliyekî de ketî devereke yanî hale yurse leha wek dibêjin. Evaya di vê demê de îro wehatî xwe îlan kirî yanî rewş awarte ye gelo çi derfet hene li pêş we rewşa Sûrî wisa ye a Kurda wisa ye. Fermo. Belê kak Inaya. Niha ême yanî em gor wed'ê hevalê me gor tiştê ku em li ser gihîştin hevdu îro ev daxuyanî me didî ku bi vî rengî hanê ev a durist e baş e. Ji niha wê ve roj bi roj bi nisbetê her herakê siyasî tê meydana kar wê helwestek siyasî pê hebe. Ana pêş me heye daxuyanî hebe ji bo wed'ê Suweyda derê dîn pêş me heye ji bo şerê Tirkiye be nabênê yanî Esed û ev nav lê bike û eşarî wî alî yanî her mesailê siyasî roj bi roj wê sekin ser çê bibe daxuyanî pê hebin ême me didît ev ya hinek teheddîdatê siyasî ne gor wê ra gor ku guftûgo li hevala de çêbûye giştî vê hala hane ev bû ku me xwest. Ji bo ku ev tevger were rageyandin. Piştî wêna karê siyasî ji roj ji roj em ê di nav de bin. Tiştê te got bi nisbetî yanî hêzên hevpeymanan li herêma li herêma Rojavayê Kurdistanê hebûna wan li Kurdistana Iraqê em jî tê tên. Tedbîrekî siyasî heye ji bo musteqbelê Sûrî. Em baş tê digene. Em amade ne ji vê hela hera pêwendî jî belkî ji alîne ve hinkî tê çêkirin. Tevgera siyasî eva ku îro hate ragihandin, ez dibêjim eva amade ye ku bibe cuzek ji karê siyasî hemberê Rojavayê Kurdistanê bi nisbetî muadelatê siyasî ku tê avakirin. Dewra wê wê gelekî hêja be li pêş be û derûrat jê re hebû ku vê rengê hanê. Em îtîbaratê siyasî hemû li ber çavê me bûn. Ne me tecawula tiştekî kirê ne ku nehatî bîra me. Hemû tişt li pêş me ye em paş vê digirin. Gor zurufê hevalan gor heye gor avakirina ku ke nû çêbibe me didît ev reng îro baş e jê wê baş e temin karê siyasî roj bi roj helwesta siyasî wê zelal be. Baş e kekê Mistefa te pirsek teknîkî li aliyê te aliyê te xuya ye seda dide îko dide kekê ji kerema xwe bera kekê İsmail çê bike serrast bike ana deng heye A tamam a wisa baştir e wisa baştir e. De belê. Mamoste te got em amade ne yanî ji nebûye emrê vê tevgera han we yanî damezrandiye çend roj in û tu dibêjê li gorî şert û mercên heyî û Amerîka û hevpeyman û şert û mercên Sûriyê û herb û şer û amade bi yanî amadebûna we gel û em çawa fêm bikin we hinek îtîsal dan û standin we li gel etrafên îqlîmî diwelî kiriye yan heya ev piştgermiya han ji aliyê we de derdikeve fermo. Belê zilanî niha gava yekem li pêş me avakirina me yê rêxistinê ye. Hevalê me hemû ê berê bi navê Azadî bûn yanî ê ku xwe îro dibînin hundirê vê tevgerê de gelek kesên ku belkî 20 salê wan 30 salê wan karê partîtiyan nakine îro xwe dibînin. Tedbîrek heye ê me got cahiziya çê dibe duriya yanî xîlalê demekî gelek nêzik ev wadê hanê hemû çareser dibe tên ser hevdu yanî min canibê siyasî got em tê digihêne tiştê tê xwestin tiştê ku lazim e ji bo Rojavayê Kurdistanê ji bo muadela siyasî a ku te jî îşaret ser anî gelo tê avakirin. Zanî wed'ê Sûrî teban salê dijî ji wekî wilo nemîne. Çareserî çi re hebe. Ew çareserî îro îro tu jî baş bê zanî hêzên navdewletî teweccuhek siyasî heye ji bo çareserî ji wed'ê Iraq Sûrî ji herêma navîn Mamoste, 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 mêvanê, mamoste bibure, mêvanê, mamoste. Bi rengekî ji rengan bi hacetî tefahumekî siyasî bi nisbetî wed'ê Sûrî ye. Mamoste bibure, ma. Hêzên ku îro heye, tevgera siyasî ku me nav lê kirê hatiye hilweşandin, em dibêjin hinek bedîlekî ku belkî dikaribe bedîlekî demokratî meqbûl be, dikaribe îro xwe pêşkêşî wê sehayê bike û cuzek ji wê hîwarê ji musteqbilê Sûriyê re be. Mamoste bibure kekê İsmail divê megrîfona te baş çê bike. Megrîfon ne zelal e kekê İsmail. Belê. Belê temaşevanên hêja ez dixwazim yanê di vir de germahiya programê qut nekim lê xuyayê deng baş nagihê we. Ez nizanim dengê min xuyaye tê çîkirin. Kekê Cemal Cehfer jî dibê muqabela xêr mefhûmê yanê dibêje me tiştek fêm nekir aniha. Belê. Heya heya kekê İsmail ji aliyê teknîkî de megrîfonê xwe ser rast bikin. Kekê mamoste Xalid Heso nizam dengê min çawa ye? Dengê min baş e? A kekê Welîd dengê min baş e ez texmîn dikim. Tamam. Ê baş e bere ji aliyekî de temam be. Belê temaşevan hêja yanî îro wek me got mamoste Mistefa Cuma me kir mîvanê xwe. Ku em dixwazin gelek pirsên wisa giran, pirsên nehatine fêmkirin, pirsên bi hewcedarî bersiva ne em ji wî re terxan bikin û ew jî mamoste bersiva me bide. Lê heya hazir bibe gelek tiştên wisa pirs hene, pirsên nav Nirînên we, dilên we heme pirs min hazir kirine. Bawer bike min min defterek ji pirsa hazir kiriye. Ez texmîn dikim Mamoste Mistefa Cuma jî wê bi dilekî wêrekî karibe bersivên me baş baş bide. Lê heya wê demê ez dixwazim naveroka vê programê careke din ji we re xuya bikim. Ev program piştî damezrandina tevgera ke no a Kurdî Mamoste deng heye? Dengê te baş tê, ê min heye. Erê nizam ez bi hêvî me de yek deqe ka ka bera binivîsînin. Ji kerema xwe dostno binivîsînin ger dengê mamoste Mistefa Cema baş e. Mamoste biaxiv hinekî ji kerema xwe ez dixwazim em em di ewê de bûn em di yanî di di rewşa Sûrî û Kurdî û damezrandina we di vê rewşa awarte de. Û te jî te gotine kir bi rastî nizam li min hinekî giran bû. Min got çawa evana nû hatine damezrandin û peydakirin wê bikaribin muadela Sûrî a giran tevlê bibin. Belê mane kak Inayet na hedefek ji avakirina vê re heye. Wek me pêşê got em jimareke li ser tevgera siyasî Kurdî zêde nakine. Em xwe pêşkêş dikine ji ber ku em ne bi tenê xwe wek Partiya Azadî berê ya wek ey partiyek ya jî em ji hundirê PDKS'ê derketin û em dixwazin tişkî bikin. Îro li gel me gelek mecmuat, gelek şexsiyat, gelek yanî du partiyê din xwe hel kirine tevlî me. Yanî ez karim bêjim avakirinekî demokratî ye ji bo wed'ê Rojavayê Kurdistanê em em li xwe dibînin ku em karibin tevlî yanî îdarakî siyasî ji musteqbelê Sûrî re piştî ku yanî ew hîware û danistandine çê dest pê bike, ev partî dike xwe bibîne ku gerek cuzek ji wê be. Ev jî biriya ku xwe baş ava bike, rêxistina xwe baş wîne ser hevdu ku bibe cuzek ji muadela siyasî di hundirê welat de, ne mucered partîk be. Deng nîne dîsa? Dibe ji ji bo min heye bes lê ji aliyê te de tune ye. Ne wadih e. Deng çawa ne dostun dengê min ez texmîn dikim baş bû lê dengê kekê cima ê belê mamoste menal dibê elan temam ê erê deng baş e dengê we bes nizam ji aliyê mamoste Ji kerema xwe gava baş bû hema bêjin. Çawa nefsişî? Ana dengê min heye ne wisa? Bavê Azad dengê min heye? Aniha deng çawa ji aliyê min de çawa ye? Zarîn dengê min baş e. Temam. Ê kam ji mamoste jî dengê wî jî bibîsin. Belê va ji min re dibêjin ê guhdarî dikim deng gelek baş e. Mamoste hinekî biaxiv ji kerema xwe. Belê belê. Bavê Bavê Azad ka binir dengê mamoste çawa ye. Fermo mamoste hinekî ez carek din xêr hatina te dikim. Mamoste dibêjin dibêjin ku xwezî xwezî we tiştê gotî wî gişî îade bikin. Ê mugam di xizmeta mugam di xizmeta we de ne zaten. Dê baş e, nav peyvê tê dî, pirsê tê dî wê em ê dîsa werin ser vatişna. Erê. Baş deng temam bû. Belê temaşevanên hêja wek me nehatine yani ana hatine ku deng nehatî fêmkirin îro birêz mamoste Mistefa Cuma mîvanê me ye berpirsê komîteya demkî ya tevgera avakirina demokratî Kurdistanî li Sûriye. Me hewl da ku çi pirsên we, çi pirsê şer'a Kurdî, medyaya Kurdî, medyaya civakî têne kirin, têne nivîsandin îro em radestî mamoste Mistefa Cuma bikin. Mamoste Pirsa min a yekemîn me em li ser Sûriyê pirsîn te ew bersiva me da di vê derê de win pirsek hatî ji me re em ê hewl bidin hinekî nava pirsên dostan jî ji te re ragihînin. Hatiye nivîsandin men yutabi tasrîhat wel muqabelat we rudud el ef'al elletî sebeqet el mu'temer yanî aliyê we mu'temera hatî kirin Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye ku we jî tê de xuya kir û gelek reaksiyon ji aliyê we de jî hatin der û nivîs jî hatin der weke wîn laşeyekî ne li hev dû bûn yanî yekîtiyek çênebûbû we tevî emeliyat îndîmaciyê wehdewiyê we çêkirin li dawiya dawiya jî hate xuyakirin Bi bayekî re, bayê payîzê re hûn careke din ji hevdu qetiyan û derîbe şare'a kurdî da, derîbe me da, hûn wek siyasetmedar rehmetê li me bikin, tu yê çawa vê bersiva şare'ê bidî fermo? Belê kaka Înayet, yanî îhtirama min ji xelkê ku vê meselê dipirsin. Tu zanî yanî neh sal bû heko ê ku mutabaa vî wed'î dikin wê baş were bîra wan çar partî tevlî hevdu bûn bi navê PDKS bi navê Partî Demokratî Kurdistan Sûriya. Mixabin di dirêjiya neh sala da ez karim bêjim yanî hinek etraf dabûne alî terefekî tenê ji xwe re kar û barê vê hizbê dikir. Yanî tesewir bike ino rojekê û em li derekê di karekî de nedîn. Heku yek bêje va tu bû mesûlê Ewropa eva ê heft heşt mehê talî bû ew jî me nikarîbû tiştek kiriba. Ew jî yanî belkî sebebek jê re hebû çima wa kirin, çima berî wê çar sal û pênc sal me xwestiye nekirine, me xwestiye em tevlî kar bibin, em tevlî tiştekî nekirine, em ne di di eleqata da bûn, em ne di di karekî ku bi navê vê partiya halê bi serî bû, em ne di cîkî da bûn bi rastî. Lê me ji bo xelkê me zanibe, hevalê me zanibin, miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê zanibe, me nedixwest em parçebûnê bikin. Me wehda kiriye, me yeketiya kiriye, em naxwazin jê re îsayê bikin, parçebûnê bikin. Me gelek car xelkê pirsiye, baş jî tê bîra we, we ji me jî pirsî, me berî niha jî deng kirî. Em naxwazin parçebûna bikin. Me digot heya em bikin kongerekî ku ev wed'a çareser bibe. Yanî ev nuqta gelek girîng e ji bo xelkê me, ji bo hevalê me jî, ji bo hemû kesê ku îro li me guhdarî dikin. Ez dibêm me gelekî hewl da tesewir bike yanî em darine kongerekî civîna lijna merkezî çê nabe. Sê wesîqê vê hizbê hene gerek bêne xwendin, îqrar bibe derbasî konger bibin. Çê nebû. Me gelek hewl da, hinek aliyatê dî me terh kir, me çi got tiştek serî nebû. Bêçare, bê, bê, bê yanî bi rengekî ku ino em darine kongerekî em pê dizanin jî belkî bi serî nebe bi wî rengê ku hate çêkirin. Lê çare nebûn. Piştî yanî gelek heval şêwra wana ino em ê biçin vî kongerî. Em ê biçin vê gogerî û em ê mihewle bikin ku li hundir îslah çêbibe. Lê nebû, ew jî nebû. Ji ber mihasebe çê nebû, mecal ji tiştekî re nebû, hiştin ku wek xwe bikin terefekî, ew çend kesan hiştin ku va weda wek wan tenê çêbibe. Tiştekî dî nehat qebûlkirin. Fe ya divê em ji hundir kişiyabana ya jî em ê piştre helwesta xwe yê siyasî bidin xuyakirin. Hevalê me didîtin em ê piştre bidine xuyakirin ji bo wilo em man. Piştî wê jî ba we dît. Yanî me projeyekî me projeyek pêşkêş kir ji bo ku ev wed'ê han çareser bibe. Mixabin ew proje jî serî nebû. Ê ku dibîsin, ê ku pê dizanin, cara talê ser Rûdaw jî me teng kir. Me got em me projeyek pêşkêş kirî em lê dêne. Heko yanî bê qebûlkirin. Îmkaniya çareserîkê ji vî wed'î re heye, lê mixabin ew jê nehat qebûlkirin. Mamoste te anî te anî ziman Mamoste te anî ziman Ême me dît yanî ji hundirê vî kogerî de sê partî hatine alî. Yanî hatin îqsakirin. Kîjan partî kîjan hat mamoste kîjan hatin îqsakirin? Kîjan partî? Ewana kî Mamoste bibore Mamoste bibore partî kî ne Azadî ye Yekîtî Kurdistanî Ê baş e baş e ê mamoste ma ne dema we yekîtî ava kir ev partiya gişa di xîlal di hundirê beyanê xwe re nivîsandin Ku me wek partî me xwe hel kirin. Yanî tu tu taybetmendiya federaliya partiya di hundirê vê yekîtiyê de nema. Hûn giş bûn laşeyek, hûn giş bûn canek. Çawa careke din hûn dixwazin hinekî li vê derê cawazxwaziyê, cudabûnê di hundirê partiyê de weke grûpa hûn kar bikin. Eva ya hinekî ne durist e di warê siyasî de, em wisa dibînin. Fermo. Na, ez ê ez ê zelal bikim vê ewê. Yanî tesewir bike di neh sala de wextê yanî carek tenê em di karekî de mişareke nekirin, yanî tewecehek hebû ino vana ne meqbûl in talê jî di riya kongerekî de dane alî. Fe kese ji me re nebêje ji ber ku nav hev de neheliyaba, ku heliyaba yanî ne meqbûl e yekî du gotina nizane binivîsîne 80 dengî bînê û û însanê têgiştî ku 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 îdara vê hizbê qaîda vê hizbê hemû ser milê wan dihate avakirin ewna jî gî dane alî. Fe ev reng ne rast e. Yanî tesewir bike ez mekteb siyasî reîsel mekteb siyasî neh salan telîfonek ji min re nekirê re'yê min nebirê tiştekî da. Tesewir bike yanî. Fe ev bêjin ez bêm yanî terefekî tenê seytara ser vê halê kiribû û wek xwe kir muteberî navê wê kirin 12 me qebûl nekir me çare nebû lê enê hemû tiştê xwe werda çêkiribûn me got xelet e me dawa civînekî lijna merkezî kir nehiştin civîn çêbibe ku ev tiştana em karin biguherin. Li pêş me ma ya em herin ya nerin. Yani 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 bibûre. Yani mamoste mero dikare nav lê bike yan teqîb bike yan behsê li paş bimeşe. Evaya hate xuyakirin weke cenabê te jî ana dibêjê weke înqîlabek eskerî hatiye çêkir peydakirin. Tu dibêjê ew alî û ev alî wisa kirine li dijî me ew grûp yanî weke çawa sînaryoyek hatî peydakirin û û milet jî haya xwe ji we tune bû me nizanîbû na şaraa kurdî em ni ji aliyê te de dizanin ku tiştekî wisa hatî peydakirin. Çawa neh sala gelo Mirovekî wek te dihat xuyakirin Ehed Siqûr Hizba Azadî yanê û di nava partiyê de jî wek helwest jî dihate xuyakirin. We çawa neh sala we karîbû bi hevdû re vê meşrûa hanî tije kul û derd hûn bi hevdû re bibin serî. Evaya temenê xwe heye. Kek Mistefa temenekî giran ji we tê xwestin. Ev temen yanî semen sikût. Ne bêdengiya we, ne heskutkirina we eva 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 ya çi ye gelo fermo. Kak Inayet, me me got, me nexwest şeqa bikin. Tu zanî piştî emeliya Wehdewî çiqas kes yanî ji vê PDKS'ê hatin qetandin, çûn hinek bi navê Azadî, bi nav Nedîn çûn. Yanî ê me me gelekî hewl da ku em vî yeketiya hanê biparêzin. Ew yeketî mixabin nav destê we ba we giş pê dizanin. Yanî nehewcî ez naxwazim nava bikim û ev çîrokekî dirêj e baya di wextekî dî de meriv kare ji hev re bibêje ser îlam ne gelek bi xweş e ku em hemû tefsîlata bibêjin. Lê eşkere ez bêjim me nexwest parçebûnê bikin. Me nexwest parçebûnê bikin, me wehde parast, me got heyanê konger bê damezrandin. Kongerê me sê sal bû çû pênc sal. Ji pêncan çû nehan. Em mecbûr bûne tehmûl bikin heyanê em bikin vî kongerî ku em vî wed'î çareser bikin. Lê mixabin çareser nebû. Tesewir bike baş e ez ê ez ê nemûnake ji we re bînim. Heko li me nanêrîn wek wek azadî û wek yekêtî û wek azadiya dîn ji sê terefan bi teyîn her terefekî yek jê nabirin. Çima ji her terefekî yek birin? Mena xwe di aqilê we de hina sê terefên navê wan e û rast em tevlî hevdu bûne lê ew aqilê hevdu xweşik serî nebû. Ji bo wanê sê teyîn birin. Belê. Mamoste di pirsek hatî ji me re dibêjin li ser vexwandina mendûbîna û mêvanên li hundirê konger hazir bûne. Pirs dibêje li derdora 22 mêvanan wek mêvan hatibûn û piştra jî hatin hilbijartin tiştekî wisa hebû di hundirê konger de û li dawî jî ku ewana temsîla çi dikirin ki heya hatin hilbijartin. Tiştekî wisa hebû yan nebû? Haya te jê heye? Belê, haya min jê heye. 22 mêvan belkî bêtir hene yanî li cem min ji me temamî nemaye bes ê kêm 22 bû. Wek mêvan dawa bûbûn. Ji me hate pirsîn, me got em îhtirama îqlîm bikin madam anîne wek mîvan, bira derbas bibin bes bê deng û bê nûnertî yanî xwe tercîh jî nekin. Ev re'yê me got lê mixabin talya talê hiştin ku xwe bireşihînin û deng jî bidin û hinek ji wan jî derketin bûne serkirde. Yani tu tu dikarê bi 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 bondekî wisa pehin bêjê ku hikûmeta Kurdistanê di vî warî de gelo çi gunehiyê xwe hebe? Şexs ne, teyar e, partî ne, rêxistin e, hikûmet e. Ev haya hinekî tevliheviyek mezin e mamoste di vir de. Xwezî weda zelal bibe. Yanî te jî di axaftina xwe a damezrandinê de te anî ziman te ku Birêz Kekê Mesûd Berzanî wek enê mewdûa girêdayî Kekê Mesûd Berzanî ne wisa ye bi texmîna min muesesat hene wek nîvdewletekî li wê derê ye yanî tiştê bûye xwezî em em baş nas bikin ger sîra di navbera du cenaha de yê navbera aliyê we û aliyê partî di hundirê Partî Demokratî de çima gelo em ê bargiraniya xwe têxin stiyê Başûrê Kurdistanê fermo. Me nekir, min tiştek wa negot, min tiştek negot. Navê Serok Yunanî, Raman jê re, Mercekî Kurdistanî, her em destê xwe bergirêdine wekî salek muhterem, însanekî têgihiştiye, wed'ê Kurdî baş dizane îdare bike. Min behsa vê meselê nekir. Bi qenaetê min dewra esasî û çend kesê îdara hizbê kirin xîlalê van neh salê hane û hemû ev dizanin. We li ser Facebooka jî dê navê hinekê dî jî hatine gotin we hemû dizanin bes ez naxwazim tişkî zêde di vê meselê de herim ji ber û berê vî mewduî li cem we zelal e û pê dizanin. Îdarakê xelat ji vê hizbê re hate kirin nehiştin ew rengê yekbûnê di hundirê hizb de bê avakirin me çend carî deng kir li wê de em hatine xwestin me deng kirê. Ew ew wehda hane bi rastî jê re kar nebûye. Hinek însan ji xwe re seytara li ser vê hizbê kirine û wana tenê îdare kirê û mecal nedane yekî tenê jî ku xeyrî wan dikaribe tiştekî bike. Kar û barê vê hizbê hemû di destê çend însana de bû. Ev tenê bû ji bo wilo jî ev hizba hane gihîşte vê feşelê. Em îro jî dibêjin PDKS gihîşte vê feşelê û kongerekî ku feşel anî, nikaribû xwe parastiba, nikaribû emeliya wehdewî parastiba, nikaribû mecal daba însanên ku karibin xizmeta vê hizbê bikin û tu zanî jî yanî her ku gor qenaeta xelkê tiştekî baş çêbûye mana xwe ew qas mentiqiyatê Kobanê û Reqê û Tel Abyad û ên Tirkê û li Efrîn û hinek li Ewropa û hinek li Kurdistanê wê ji parê xwe nedabana. Belê. Mamoste di nav axaftinê te derbas bû te got me nexwest em partî perçe bikin. Lê bi rengekî ji rengan we jî îstîfaya xwe kir, we îstîqalatên xwe da û li dawiyê jî we dîsa partiyek çêkir. Yanê navê perçebûnê lê nabe, lê navê perçebûnek nerm lê dibe. Ev aye ji rengek ji rengê perçebûnê ye. Tu ji vir çi dibêjî? Na. Ne parçebûne ne tiştek e. Ev hevalên ku îstîqalatê xwe dan, em îro wan kom dikin, tînin ser hevdu, bi me re yanî hinek ji Yeketî Kurdistanî jî heye, serkirdeyek cê îhtîramê Dara Ehmed heye, ji Îtîhada Şe'bî Kevin Bavê Osman heye, gelek mecmûatê hizbî, xeyrî hevalê me ku berê navê xwe Azadî min, xeyrî wan gelek hene. Îro gelek şexsiyatê dîn tewasul heye, hemû îro xwe di vê halê de dibînine. Bi qenaetê me, me tiştekî xerab nekir, me tiştê baş kir ku em cihûdê va hevalan cardî winin ser hevdu, em dikarin bi di yanî ew bi wan re em bi hevdu re dikaribin xizmeta qediya xwe bikin, şûnê ku biçin malê xwe û bêdeng bimînin û aciz bibin, Em wana tîne ser hevdê. Hedef jî ev bû ne ku em pazara emeke zêde bikin. Belê. Mamoste pirsek hatiye ji me re dibêjin tequlun bi ennekum wa tiwala hazihi almidde lem taishu halatan wahdawiyya fi alhizb aldemokrati alkurdistani Suriya wa entum kuntum ala ra's alharam alsiyasi wa kuntum mas'ulan hizbiyan fi Europa ma huwa semen sukutikum kull hazihi alfatra 9 senawat والشارع الكردي كان يلاقي الويلات والحروب والاحتلالات ألا يرتقي هذا السكوت إلى مستوى الجريمة بحق الشعب وما عليكم إلا الاعتذار ببورە ئەڤا تەنێ ئەز دنەقرینم فەرموو. باش ئێ نە نەوایە کاک عینایەت نە مە گۆت. Ev heft heşt mehê talê tenê ez kirim mesûlê Ewropa. Berî pênc salan min gotê ez bala min xeyo Ewropa teslîmê me bike em ê vî wextê çêkin. Refd bûye, qebûl nebûye. Eva heft heşt mehê talê ne mena xwe ez bûme mesûlê Ewropa. Di sê caran hatime Elmanya derekê ne mena xwe ez bûm mesûlê Ewropa. Lê xeyrî vêna karekî tewrî bi tenê di vê hizbê de bi me nehatê kirin. Û me dengê xwe bilind kirê. Me di civînê merkezî de di sê civîn çêbûne me baş tê de deng kirê. Ebeden îmkanî yanî çareseriya tiştekî nedan pêş. Îmkan tune bû nakirin. Nakirin. Yanî me tiştek bira guneha nexin li sê me ino em berpirs in. Em ne berpirs bûn. Em endamê mekteb siyasî bûn lê me şivirekî te nekiriye û ne ji me xwestine û me xwestiye bikin dîsa nehiştine. Belê. Belê. Win çima we çima pirsgirêkê xwe danexistin cadê ji bo şer'a Kurdî bi we re alîkar be bikaribe van teyaretên dijber ji bo yekîtiyê ji bo parastina vê hala yekîtî biparêzê. Yanî ev bêdengiya we van neh salan sûcekî mezin dixe istiyê we de jî. Mamoste em nikarin vê meselê yanî zelal bikin ku ile em em nas bikin naveroka vê yekê nas bikin. Yanî we tu carî mesele me nedît ev nakokiyên ana tu dibêjê neh sala derbazî şar'ê bûn çi di aliyê rewşenbîriyê de ragihandinê de civînan de tiştê wisa Tu helwest me me nedît heya em bizanibin vê yekê. Îro jî weke qumbilekî ji nişkê va teqiya. Fermo. Belê zanê yanî berî gî min got me nexwest parçebûnê bikin. Yanî ku em dengê xwe daxin şari'ê û xelkê kom bikin dor vê meselê mena xwe em ji ber ewna her çê nakin ji ber em hevdu baş dizanin. Mena xwe carekî dî em tê bikin şeqekê. Ê me Wek me xwe da naskirin, me du carî emeliyatê wehdewî kirine, em şeqa nakin. Em li hêviya vî kongerî bûn, wek min got, ew konger gerek sê sala çêbûba, çû pêncan. Me qebûl kir. Piştî pêncan îcar çûn nehan. Di vir de me çend carî deng kirê, wa li ser yanî û karin vegerin, dengê me heye. Ser Facebooka li dera me deng kirê. Bes me nexwestê em xerabê bigîne warê xerabê û xelkê kom bikin, Ya îca em parçeyê bûnê bikin ya tişkî dîn. Me nexwestî em wa bikin. Em li hêviya vî kongerî bûn, em bi umdiya ku vî wet'î tesîh bikin. Ji ber cem me ne şîrîn e. Ana tu ji kîja hevalê me bipirsî wê ji te re wa bibêje. Li cem me ne xweş bû em vê hizbê biêşînin. Ev qenaetê me bûn wextê me çêkirî. Navê wê îqtîrahê me ye. Bernamecê wê belkî şixulê wê bîtirê wê me kiriye. Yanî me dixwest ev hizba bê parastin. Çar hizb tevlê hevdu bûne, emeliyakî wehdewî tiştekî di xizmeta kurdayetê de bû lê mixabin ji riya rê de yanî ew bernamec û ew nîzama daxilî û ew yanî wesayîqê vê hizbê pê îltîzam nebûye. Hinek kes tenê wek xwe dikirin, me çiqas deng dikir nakir, me ji wan re digot Bê fayde derket bi rastî. Em mecbûr bimîne heya vê mutemerê. Belê. Mamoste encamên ku piştî mutemer bi derketine û we jî îstîfa xwe kir, we îstîqala xwe da, gelo hinek dipirsin dibêjin yanî ev îstîqaleyên hatine qedimandin, hatine pêşkêşkirin yanî behaneyên wên tenzîmî bûn gelo fikrî siyasî bûn Yan tişten di iqlîmî, herêmkî hebûn, zext li ser we hebûn, win çara jiyaneke hevbeş nema di navbera we de heya wîn gihan vê derecê. Yani tişten wisa dîplomasî, siyasî, rêxistinî çi bû gelo bêhtir ana em tiştê diaxivin em dibêjin welay li ser tiştê tenzîmî me wisa xwestî û wan wisa xwestî ew çêbû ew çênebû Hinek bi derketin hinek bi derneketin. Di bingeha xwe ya ramyarî de seqafî, çandî, rewşenbîrî gelo tiştên wisa nakokî jî hebûn yan na fermo? Na ez yanî ew kesê dixwaze me kaşî ino wela pirêsên xeyrî me li ser me hebûye ji bo em vî karî bikin ne waye. Em bi îrada xwe yî serbest bûn. Hevalê ku yanî di Di qiyada PDKS'ê de bûn û gişî dane alî. Me hevdu dîtê, me xwestê em ji xwe re goftûgoyekê li ser vî wet'î bikin. Wilo çêbûye. Ji bo ku li cem kesî ti şaşî nê avakirin. Kesekî me yanî re'yê kesekî dîn xeyrî hevalê xwe nexwestê bi rastî û ti dextê kesî jî li ser me tune bûn bi qenaetê xwe taybet ê ku em tê digin me xwe didît wiqa heval îstîqalatê xwe dane gerek em vî wed'î çareser bikin gerek were ser hevdu car dîn vegerin di riya kurdayetê de karê xwe bikin. Tu tesîrê dî tune bû. Li vir ez dibêm yanî yanî ew kesê dixwazin îşaretê nexweş bînin ser vî wet'î ne rast e tiştekî wan nîne. Ev hevalên ku çi ê ku di PDKS'ê de wek serkirde bûn derneketin û hevalê dîn Yanî hevalê me didîtin kongerekî hilweşiyayî hate avakirin, hate çêkirin. Encamên wê ne baş bûn. Ji bo wanî bi hevalna îstîqarê xwe da. Me kesekî ji yekî re negote çi dikin çi nekin. Em rojê dîn dibînin li vir îstîqala çêdibin, li wir çêdibin, li wir çêdibin îca em wek hevalê serkirdê yanî vê partiyê ê di hundirê wê de Me bi hevdin re danûstandin dikirin û hela ku wa çêdibe ev çi ye? Tu kesê ji wan re gotê na, gişî bi bi qenaetê xwe xwest îstîqalayetê xwe dan ji ber ku dîn ûmdî ûmdiyakî ku va partiya hane dikaribin tê de kar bikin nema tê de didîtin. Me didîtin divê dakevin karê kurdayetê jî wek ku projeyek ku berê jî hatibûn danîn rojê îro jî em dîsa di vî halî de ne ku Di vê fetra demkî de gelek tiştê muhim wê bêne avakirin heya em bikin kongerekê ku piyadakî nû birê ku pêk ji vê re çêbibe. Belê camêrek Yanî sû'il fehm bira çênebe can kesî. Belê mamoste camêrek dipirse dibêje bi xwe di bingeha xwe de Partiya Azadî û bi berve yekîtiya siyasî û bi berve tevlîbûn û ragihandina Partî Demokratî Kurdistan Sûriye evaya bi xwe ji hin nakokiyên siyasî yanê el hurub ila el emam û el xuruc min el ezemat elletî kanet tasifu bil hizb di bingeha xwe ya heyî de îro jî we eynî ew problem ew pirsgirêk we bi xwe re rakirin heya Partî Demokratî Kurdistan û îro jî giha perçebûnê. Xuya ye ev ev wed'a wê bi demeke dirêj xuya bike. Eva ya girêdayî belkî siyaseta dewleta Sûriyê ye yan hebûna rejîma Sûriyê ye mirêkeke neynikeke ji hala siyasî a am re. Tu çi dibêjî fermo? Kak Înat, niha wez'ê tevgera siyasî kurdî xaseten 2011 û 12 û ji wextê ku şoreşê dest pê kiribû, tu zanî wez'ê tevgera siyasî tevî kombûn hebû, gihîştina cem hev, Encûmena Niştimanî Kurdî hat avakirin, em yek ji mueseseyê wê nabûn. Lê berdewamiya krîza Sûrî Hişt ku hemû partî têkevin ezematê wa çêbibin bi rastî. Ême wê şexe jî me didît ne ku ez wek me yî xwastê em wek partîk ser xwe bûn ti mişkilê me nebû. Lê bi şekil am ê giyan hebû ê me jî cuz'iyen hebû. Ne ji ber ku lê enî ezematê va hizbana hebûn me çi wê wehde çêkirê. Hedefeke dî jî hebû. Ino çar partî tevlê hev dibin bi projeyekî nuh. Bernamecê wê heye yanî ji xwe re lê vegerin ku têkeve xizmeta karê kurdayetî xaseten wez'ê Sûrî li ber guhertinekê bû xwestin wa fetrê pêşî îmkaniya wek xelk tîne ber çavê xwe. Husnî Mubarek demek wilo da çû, Qezafî di wî de çû, ê Bin Elî di demek dî de çû yanî xelkê dide ber çavê xwe ku Sûrî jî xîlalê Salek di du wez'a tê guhertin. Îzen quwetek jê re lazim e, hêzek lazim e ku ji rojê pêş re amade be. Hedef jî ev bû bi rastî, ne ji bo ku ino bes ezematê mero hene. Ezematê hizba giya hebûn. Em jî yanî me didît em bi tenê xwe yanî wê ne baş be. Em karin bi halekî wehdewî ava bikin, proje dibe yek, çû kar dibe yek. Lê mixabin ino ew ew rengê ku me dixwest û xwe li ser hate avakirin, zû hate xerakirin, biriya ino hinek kes tenê seytara ser kirin, mecal nedan êdî. Belê mamoste te jî îşaret kir te got ev konger têk çû û yanî meremên xwe yî giran negirtin û win jî îro li derveyî partiyê ne. Pirsek hatiye ji me re dibêje ku mamoste Mistefa Cuma Gelo ger îro di serkirdeya partiyê xwe yê kevn de maba. Yan jî postek ji postên giran radestî wî kiribana gelo ê ev rêxistin peyda kiriba û çê kiriba û ragihanda yan wê çi kiriba? Yanî dibêjin ger tu li wê derê gelo bibûre yanî ev pirsek belkî ziwayê hişk e ez radestî te dikim lê bibûre wisa ji me re hatiye. Yanî ger tu li wî alî mabe yan yan posteke siyasî dabana te radestî te kiribana te yê hewl bida ku hûn derkevin û partiyekî nû ava bikin fermo. Belê, me ne xwestin me nekir. Me ne xwestin min jî teyîn bibin me nekir. Ev reng ji karê siyasî xelat e. Yanî wilo hizb neyên avakirin. Hinek hineka teyîn bikin werin têkevin vî cîhanê yanî ew hizb mana xwe hizbekî faşil e. Me ne neh sala ez dibêjim neh salan karekî baş me nekir. Tiştekî yanî wek em nav lê bikin Bi nisbetî çi halê be carek tene teklîf nebûne ku em pê rabin. Neh salan em dabûn alî. Niha ku em derketibana ya derneketibana ji xwe em ê dernekevin lê enê rengê ku pê hat avakirin rengekî xelet bû kê me bigînê vê xeletiya ku konger gihîştêkê. Heko gule me bûba, civîna merkezî çêbûba, Yanî tertîbekî baş, aliyata baş ji vî kongerî re hatibe avakirin, wê bi vî rengê hanê neba, wê hilneweşiya. Wê çaxê em derkevin dernekevin nema xem e. Wê çaxê yanî ez ez wilo ho bûme hevalê me jî wa gişî wa dibêjin, em wilo ho bûbûn. Mutemerat in, mumkin e yek derkeve, mumkin e dernekeve. Heko bi deng ji xwe em derneketine, eva ji xwe eyb e ku yek îca tê de deng bike. Ji xwe derneket derneket. Bes rengê avakirina vî mutemerî xelet çêbûye. Ne min ne min ava kirê, deng reya min tê de nîne esasen. Min dawa îctîmaê kirê îctîma nebûye. Ez mehekê berî konger li Hewlêr im, me kirê nekirê îctîmaekî merkezî cem me sê wesîqe hene kak Înayet. Çê nabe wesîqe herin mutemer bê bê xwendin û ku îqrar bibe. Wilo derbas bûne. Aliyê te dî me îxtîrah kirin dîsa nebû. Piştî wê me meşrû tereh kirê ji bo ku ev weta dîsa were ser hebû xera nebe dîsa nehat qebûlkirin. Îzan tewecuh hebû li cem hineka ji berî mutemer heya em gihande vî mutemerî gihande xerabûnê û piştî wê jî kesekî yanî nexwestê ku vî wetî çareser bikin. Xeyrî bi teyîn. Belê. Baş e mamoste ev encamê hatine der. Piştî wê jî berî hûn îstîqala xwe bidin. Li derdora du heftiyan hûn li Başûrê Kurdistanê man gelo yanê te çi hêvî dikirin ku di wan du heftiyan de ji ber ku ewana du hefte hasên bûn. Du hefte hinekî yanê rewşa partî tev li hev bû. Heya me gelek hewl da ku em îtîsalê li gel siyasetmedarên partiya bikin, hevpeyvîna pê re bikin, bersiv hinekî neerênî bû. Tu jî li wê derê tu du heftiya ma û te hewl da ku belkî tu li gel Birêz Mesûd Berzanî re rûne. Ma gel û pirs di ku derê de, pirsgirêk di ku derê de mabû heya hêviyê te di wan du heftiyan de hate firandin yan nehate çespandin fermo. Kak Îna, bi nisbet me mesela him siyasî bû him exlaqî bû. Me meşrûek qedimandibû. Meşrû me ji vê qiyada nuh ji qiyada kevin ji qiyada iqlîm re. Meşrûekî helek bû ji wed'ê vê partiya ha re ji bo ji ber hev nekeve. Ne ji bo ku em bûne qiyadî yan na. Bes meşrû Hîmayeta vê wehda hanê bû. Wê va hezbar ser nigê xwe maba. Nehat qebûlkirin. Em ji bo wilo man yanî hevalê me giş hemû jî pê dizanin û yanî ji me pirsîne jî me got ev e mewdû. Yanî meselak exlaqî bû. Me qedimandê û çê nabe em jê biribin. Me midetek jê re danî meqbûl heko tê de çê bibe baş e. Teb'an sala jî me ro namîne meha namîne lê em gihîştin talê gihîştine qenaetê. Piştî ser Rûdaw jî me got û me got me meşrûek jî pêşkêş kirê. Ê dû wê re jî 15 rojekê emane tiştekî kesî yanî ti tewecuh çê nebû ji bo vî wed'eyane çareser bikin. Baş e te te çi fêm kir yanê ne pêşwaziya ew meşrûa di nav destê te de li dawiyê jî yanê hûn bi derketin bê ku hûn meşrû projeya xwe radestî hikûmetê bikin û hate paşguhkirin. Evaya çi tê fêmkirin fermo? Yanê ez dibêm qiyada ku heyî a ku derketî ji wan re nexeme. Ev hizb li ser hev bimîne ya na? Heko xem ba ji wan re ez dibêjim wê ne bi vî rengî esasa mutemer çêbûba, wê ne bi vî rengî jî dengdan çêbûba. Xuya bû ne xem e ji vê qiyadaha re û dane pişt xwe. Yanî kenî dihesibandin em car dî werin wek em serêşî ne ji wan re. Ji ber muqterehatê ku pêşiyê me kiribû berî mutemer jî me gotibû yek tenê jê pêk anîn ne ku pêk anîn yanî dûr re xwestin werga bikin lê êdîn gişkî nebû. Ez dibêm belkî di qenaetê wa de ino xeyo ji me baş me xelas bûn û xelas bireherin wilo bû. Baş e. Mamoste li gorî ev tenaqudatên te jî anîn ziman û tu tu hewl dide anha jî tu xuya dike ku hewldanên we gelek hatin xuyakirin ji bo parastina vê rêxistinê vê partiyê han. Gelo piştî te dît ku ew nakokî bi derketin û meşrûa di nav destê we de jî nehat pejirandin, nehat qebûlkirin, aliyatin din li gorî nirînên te jî ana jî tu dibêjê jî hatin xuyakirin û hatin bikaranîn. Gelo we çima di hundirê mu'temer de we însîhab nekir? Ji bo aniha rawatiya gel, rawatiya exlaqî a civakî hinekî bêhtir li ber ev tevgera we ya nuh hebya ku şari'ê bi we re muşareke kiriba. Yanê piştî ewraq di destê we de neman, îro hûn hatine tiştekî ji xwe re peyda dikin. Fermo. Na, ne waye. Zanî ne mewduekî şexsê ye ya ez im ya filan kes e. Ew yanî hevalê me ku li wê derê ê ku em li hev di kom bûn yanî ya xweş ew bû ku reî hatiba avakirin em neçin vî mutemerî lê yanî ne mutemerê PDKS'ê ye. Mutemerê PDKS'ê ê berê tesîsî bû Dikarî nav lê bikî yek vaya dudê ye ya ew tesîsê vaya yek e. Me raporta siyasî jî me nivîsandibû wextê me ji wan re sand me ji wan re gotibû mutemerê yekê. Lê mixabin hemû tişt wek xwe kirin wek terefekî bû. Nav lê kirin mutemerê dazda. Em bi hevdu şêwirî ne Yanî em neçin vî mutemerê ku navê xwe dazdê. Li min qebûlkirin çênebû. Hevara got em ê biçin xeyo dîsa em ê îhtîrama îqlim dikin û bi nefsel weqet em îhtîrama yanî yekbûna vê hizbê belkî li ser hev bimînê exê heta bi heqê me wek wek partîk wek însan wek yanî endamek di vê hizbê de Ne qenaetê me lakin em ê daqultînin vê meselê, em ê biçin vê kongerî belkî li hindir em çareserîkê bibînin. Li hindir jî nebû, li hindir jî çênebû, ne muhasebe çêbû, ne çareseriya tiştekî çêbû, wed'ekî gişî hema bi qehwe û çayê û derkevin û îstirahat û tiştê wilo çêbû bi reyê min. Fe têk yanî nehat ser hev, li ber aqilê hevalan nema edî ev îmkan jê re çêbû. Em mecbûr in Piştî wê îcar em helwestê bigirin wek ku hevalê me digot. Me jî bi wî rengêhanê helwesta xwe îlan kir piştî ku em derketin ji vî kongreyê xelas bûn. Mamoste te anî ziman te got ewana xwe dibînin yan jî nav li xwe kirin kongerê 12 û meaxizên te nirînên te li ser hene lê eynî şaşbûn hûn jî ketinê dema îro we ev rêxistina xwe ya nû damezrandiye we çûyê dîrok û tarîxa 1957 we jî daniye ber hûn jî xwe werîsê gelek tiştan dijmêrin eva ya jî hinekî tenaqudek heye di nirînan de gava tu rexnê li wan dike li ser mutemerê 12 û ku ew werîsê vê hereka hanî kevnare ne îro we jî hûn jî eynî ketine wê xeletiyê tu çi dibêjê fermo. Na, ne waye kak Înayet. Ewana jî ne werîsê wê wênan e. Ewana ê salê hefteyî çêbûne. Ewna ji a xwe de dihesibînin. Bibûre. Ê me zanî di 57 de yanî munteleqeke ew gava pêş e ji ji karê siyasî kurdî re. Bi qenaetê me em bi hev şêwirîne jî teban me gotê na baş e. Lê enî hizba yekemîn di wê wextê de çêbêye bayê din gişî yanî ji hindirê wê hatê kişandine. Lê îro em xwe didin naskirin cuzek ji ji întîlaqa 57an lê îro întîlaqek din jî heye bi rengekî nuh bi bi tewecuhekî nuh Bi biryarekî serbixwe ku em nav lê dikin, em dixwazin wilo li hundirê Rojavayê Kurdistanê. Rojavayê Kurdistanê divê divê yanî idî lê bê nêhrandin ne ku ino girêdaye bi şexsekî dî be ya bi cîhetek dî be yanî divê serxwebûna wê bê xuyakirin. Ew jî parçakî Kurdistanê ye. Ew parçeyê Kurdistanî divê biryara wê ji wê re be, ew dizanibe tevgera wê siyasî tevî em dibêjin feşel anîne çi be, lakin biryara siyasî ji bo Rojavayê Kurdistanê divê li wir bê avakirin, li wir bê standin. Ev em dibînin rast e. Musteqbelê Sûriyê. Yanî bi bi cuzek ji Rojavayê Kurdistan ve girêdaye. Her ku helek siyasî musteqbelen ji wez'ê Sûrî re hebe, ez dibêm yanî ma Kurd jî cuzek ji hundirê Sûrî ne heta rojê îro. Em em niha dawa fîdraliyakî cografî dikin ji Sûrî re ji bo ku wez'ê Kurd jî tê de ehemiya wê were û mafê wê tê de bê çespandin. Ez dibêm ew biryara siyasî îro derûrî ye. Zanî ji vî sebebî jî em dibêjin întîlaqa me wek partîk cuzeke ji wî aqilê yekem ku 57 de hizbekî siyasî ava kir mero yanî xwe ji hundirê wê dibînê lê guhertin çêdibe. Wek wek ku trombêlek navê xwe niha jî trombêl e berî 50 salî ji trombêl û bê 50 dî jî trombêl e lê guhertin tê de çêdibe. Yani kes em xwe nexin şaşê ji vî nû'î. Belê. Mamoste di ewê de yanî di nava kar de te got em sê partî yan di hundirê Partî Demokratîk Kurdistanê Sûriye de em nebûbûn laşeyek her kes cuda cuda jiyana xwe dikir. Gelo li gor li gorî şert û mercên heyî aniha we rêxistineke nû ava kiriye. Ev partiyên îro te nav lê kir tevlî we bûne Îtîhad Şeab û Partiya Yekîtî Kurdistanî û Azadî evana tu garantî didê di pêşe roja werê de yan di demeke kurt de di salên werê de careke din ew kirasê kevin xwe dubare neke careke din bi rengekî din bi awayekî din careke din perçebûn û perçebûn û perçebûn çê bibe yanî hetmiya vê yekê heye tune ye Li ser vê yekê hûn axivîne û girantiya vê yekê heye ku em ji bo bizanibin fermo. Belê. Taban rê li pêş van nayê girtin lê ez karim bêjim ez sebeb im ez karim xwe nekim sebeb. Hevalkî dî sebebê karê xwe neke sebeb. Em partîkî demokratî ne me ji riya rê de yanî wextê em azadî bû jî heval hemû dizanin û wextê Îtihad Şe'bî jî. Me rengek ji demokratetê ava kiribû rê ji hemû kesî re vekirî. Ez dibêm yanî tiştekî nuh tê avakirine xelk umdê xwe tê de dibînê. Dikê li me bê şixulandin ji alê cîhatne mezin va ji bo ille vî wevê xera bikin ew sûcê wan tê. Em Ji alê me ve em xwe xera nakin. Ji alê me ve em ê xwe baş ava bikin. Wê rêya xerabûn û şikênandir û yek car dî her rê û nerê eva wê ez ez karim bêjim wê di hundir vê partiyê de nebe. Mamoste mamoste kî ne ew alî? Ez kesî nav nakim bo yanî tiştek niha nîne. Bes qesê min e yanî heta cîhata kên mero bişixulin ew tiştekê dî ye. Lê em ava dikine wek partîkî Belê bes lê pêşî miletê xwe dikine di nav hereka siyasî Kurdî de şari'a Kurdî de em bi rengekî hinkekî cuda ne wek berê wilo xwe dane xuyakirin wek em tê dikin gor qenaetê bîtirê xelkê ye. Yanî tu nam mamoste tu Vê halî ji me re dane xuyakirin tiştekî meqbûl e cem xelkê. Cem me bil mutlaq ew îmkaniya ku em bibin sebebê parçebûna nîne. Yanî tu mektûb ji aliya de gihane we ku şerê we were kirin yan tunebûnek hebe yan evana li dijî we bisekinin tiştekî wisa we îltîmas kiriye yan na? Na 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 min ne wa got. Mana mişkîle divê tişt xelet nêfem. Belê. Yanî heko cihata bixwazin Ya xê talê talê mero quwetekî meqbûl e, meqûl e, hudûd neda. Cihat ne ji me mesir bixwazin tedexul bikin û ila belkî yekî ji vir bibe yekî ji vir bibe ribama. Lê ev tevger bi qenaetê min di hindir aqilê ku bîsî qiyadî heye îro li hevdir rûdinê gor aqilê gişaye bi daxwazê gişaye hemû xwe tê de dibînin Ji vayê ku heyî heya niha ez lemes nakim ebeden ku yek jî ji wan wê bixwaze xwe bide alîkî. Fe halekî gelek baş e dê ji bo miletê me em hêvî ne ku xelkê me jî yanî xwe dorê bide heve ji ber ku. Di vê qonaxa demkî de em bi hacetî nêrînan in, bi hacetî yanî yanî pêşneyaran in, bi hacetî tiştê ku têkeve xizmeta heta em bigin mutemerekî ku bi rengekî baş bê avakirin, qiyadakî ji me baştir derkeve ku karibe vî karî birêva bibe. Belê. Mamoste pirsek xanim Şanaz Ehmed nivîsandiye dibêje ku hêviya me ew bû yani bi erebî nivîsandiye bi ennekum we ba'de îstîqaletikum min el hizb setetrukun el amel el hizbî we seteteferregun lil amel el seqafî li xidmet el qadiye el kurdiye lakin el şari'e el kurdî tefaca bi teşkîl حركة سياسية جديدة هل أنتم في قادم الأيام ستقدمون استقالاتكم أم لا؟ تشتكي وسا نویساندی فەرموو. یا سیدی ئەم یعنی شعورێ خەلکێ و نێرینێ وان شتێ وان ئەم احترامە گشتی دکن ئەم نەهاتەنە طبعا حربێ ڤەتکەنە بهەردوو ئەدبێم یعنی ممکنە یەک بێ یعنی بە استقالێ خوا دا ئەم دارنە ماڵا خوا ممکنە لکن ئەم بە هەڤدە شێورینە نە رەیا منە نە رەیا هەڤالێکی دیە نە مە یعنی چەند ئینساناش خوا رە خواستێ بکێ دزانیت ڤا دو مەه و نیڤا دا دانوستاندن bi gelek kes re çêbûye hinek hatine hinek nehatine bi me şîrîn bû ku yanî îdarê vê meseleyê çarçewa wê hinkî ferehtir bê lakin niha wanî çêbû qonaxek demkî ye em digin kongerekî Hûn ê bibînin ku ev kongerê hane bi çi rengekî baş xwe ava bike û hûn ê bibînin yek ji me jî bi wê kursê negirtê. A. Em dixwazin qenaet me no. Şeklek ji demokratiyetekê. Yanî heval bira murtah bin ku em bigin yanî di hundirê vî karê ha de her yek ciyê wî heye, her yek qenaetê wî bi cî tên, her yek dizane karê xwe bike. Dexl li kesî tune, bi îrada xwe yê hur têne vê meselê. Fe hêviya me ev bû ku em dikarin bi va şeş mehê em dê heya bigin mutemerekî. Em wed'ekî baş ava bikin ji bo ku bigin mutemer îca qiyadakî ji me baştir bînin. Belkî em ne baş bin. Belê. Me ne wisa got. Em vê wed'ê bi rê dixin. Ne ez tenê me, ez û bîsî hevalê dî ne qiyadî ku hene, tevlî û qametqiyat û heval gişî reyê giyan hatê standin, nîqaşek di me û nîva bûye, em dibêjin gor wêna em îro bi vê tewecehê karê xwe dikine û em înşallah em ê bigin wê miheta hane ku wed'ekî îca hîn ji wanî baştir çêbibe. Mamoste li gorî dîmenên ketin ber destê me û hatin di ragihandinê de hatin belav kirin ku civîna we yanê kesek bi navê ne partiyên Kurdî ne Kurdistanî hazir nebûbû di vê muşarekê de di vê dîtinê de her wiha hudûrek yanî gelekî di asta xwe ya nizm de a ragihandina Kurdî Kurdistanî jî wisa evana îşaretê çi bûn gel û ev tişt hate dûrpêçkirin ji we re. Ev hinekî tengasiyên teknîkî û tengasiyên siyasî li derdora we ev tişt me mulaheze kir. Tu li ser vê çi dibêjî? Fermo. Belê kak Înayet, em yanî me wextek danîbû û te dî em wek min got em gelekî bi diyalogê bi hevalê xwe re taliya talê me ev roja hanê bi nav kiribû Tevî ku hinek tiştê me belkî hîn jî ne amade bûn. Ji bo wanî yanî tu zanî li Ewropa bikêmanî pazarojkî divêt xelkê xeberdar bikî ku werin tiştekî wa hazir bibin. Ê me wextê me teng bû. Tevî wê jî sê partî Rojavayê Kurdistan hazir bûne. Ê Kurdistanî ji wan re ji giya re hatibû gotin. Lê li cem xeyrî me jî di wê wextê de du munasebeyê dî jî hebûn, berî me yanî wan jî ew dawa kiribûn. A me derengtir hat. Belkî kêmanî ev bin, mesela ne teknîkî bûn. Ê me muhim bû ku întilaqa me dest pê bike ku em karibin êdî karê xwe bikin, wed'ê xwe yî tanzîmî wînin ser hev. Bi ji niha heya demeke îcar program in, dîza me daqilî tiştin bê avakirin, bê nîqaşkirin hundirê vê hizbê de heya em bikin kongerekî. Fe wext li me hinkî teng bû, belkî sebeb ev be. Mamoste mebadiên siyasî ê ku wan li ser tefiqîne û wan gihîştine hevdu. Qediya Kurdî di hundirê vî welatî de qediya qediyet erd û şe'b e. Hate xuyakirin yan jî hin kesa wisa fêm kir ku we. Gelekî kêmasî di vî warî de kirine we qediyet erd û şe'b we xiste qediyet el muwatanê û evaya jî li gorî vê yekê tersbûnek tê de ye li gorî prensîbên kurdî wek ax û milet û nasnama. Fermo. Ê na ne weye. Kak Înayet, ew em dibêjine cografya fîdraleya cografî û me gotê Kurd li ser erdê xwe ne. Qediya me qediya erd û şe'b e. Piştî hilûl çêbibin yanî piştî fîdralî bê damezrandin yanî tesawî hebe wek însanê hundirê dewleta Sûrî. Ev e yanî ne ino em dawa muwatanê dikine vana em dawa fîdraliya cografî û me eşkere va ji xwe re lê vegerin qediya Kurdî qediya erd û şe'b e. Heqê Kurd heqekî lê ma çima em dawa fîdralê dikin? Heku ne cuzekî Kurdistanê heku em ne li ser erdê xwe ne tu fîdralî jî tu nikarî behsa wê bikî. Tê mucered hiqûq ne, seqafî, îdarî, nizam çi tê bixwazî. Em ne eqiliyet qewmî ne, em miletek in ji bo wa jî em dawa fîdralê dikin. Fe heku sû fehmek jê re çêbûbe bi rebta wê di hevdu re xweşik nehatibe girêdan belkî em niha li ser ne ser va mesailê wilo disekinin. Em dibêjin Ji me re întîlaq gelek muhim bû. Muhedîdatê siyasî baş tê de hene lê vegerin mesailê esasî hemû tê de hene. Belkî kêmanîne tiştine hebin ew jî gor daxwazê hevalê me. Me zirûfê Efrînê, Kobanê, Cezîrê, Kurdistanê, Ewropa hemû bi eynê îtîbar girtî. Tiştine tê de hebûne, talê jê rabûne yanî beyaneke gor qenaetê Hemû yanî hundirê Kurdistana Sûrî ji Efrîn, ji Şam, ji Heleb hetanî Beyrût, hetanî Yani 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 li gor li gorî em li gorî em şer'a Kurdî mamoste Mistefa Cuma nas dike. Tu razî bû ji vê beyanê? Belê ez razî me. Ez razî me wek min got ez dibêm belkî kêmanîne hene bes zêdetirî vê nabû wek min ji te re got me waqeyê hevalê xwe gî bi eynê îtîbar girt heyanî wilo derket. Baş e. Mamoste di hundirê nav de navê we Tevgera Avakirina Demokratîk Kurdistanî û win hilgirê projeyeke niştimanî ne, wetenî ne di hundirê Sûrî de. Ev tenaquda hanî heyî win çawa dikarin ava bikin? Yanê bi navê Kurdistanî kirasekî li xwe dikin, lê kar û barê we jî di mefahîm el muwatenê û ziman û tiştan de pirsek wisa heye fermo. Na ne di mefahîmê muwatena de. Em miletek li ser erd in, qediya me qediya erd û şe'b e. Lê yanî Kurdistaniyeta me û gerek jî wa ba, yanî mana xwe em em heku xeletî ne, berê tarîxî jî hene partiyên kurdî newêribûne navê Kurdistanê li xwe kin, ew meselakî dî ye. Bes yanî navê Kurdistanê tu parçakî Kurdistanî, bes li parçê te xeyrî te jî heye, mumkîn e Ermen heye, Tirkmen heye, Ereb heye, kesek heye, tu dawa fîdraleya cografî dikî, mumkîn e hinek li dilê te bimînin. Navê te kurdî tenê be, tu ji weqeyê xwe yî kurdî tenê û bi qenaetê min belkî mefhûmê fîdralî jî wê çaxê em karin ji ê qanûnî bipirsin. Bi reyê min wê ne gelek durist be ji tu fîdralî ji waqeyekî ku tu xwe wek kurd di hinek menatiq de dibînî. Îro Kurdistana Sûrî heye, wehdak cografî ye. Vê wehdaha de mumkin e muwatinê ereb, tirkman, çerkes, nizamkî jî hebin. Fe rengê yanî ev mefhûmê ino Kurdistaniyet bi navê hizb keve nîqaş baş li ser çêbe ji bo wizanibin yanî muhamiyê me jî hene qanûnê me jî hene me reyê geleka jî birê dîtin wanî baştir e. Yani yekî yani yani yekî mamoste yekî ereb yekî ermene yekî tirkmen dikare derbazî nava vê partiyê bibe yan na? Ê kengî ew fîdralî pêk hat, hidûdê me hat naskirin, me îdara xwe ava kir, di hundirê xwe de em ê qebûl bikin wan, belê. Belê. Mamoste pirsek din dibê biheseb ma caa fi beyanikum el-tesîsî bi-enne el-ehzab el-kurdiyye el-sûriyye teteleqa qeraratiha min xaric hudûd Kurdistan Sûriyye hel hel tenzurûne entum ila el-ehzab el-kurdistaniyye el-muessira wel-kebîra bi-eynin wahide we teqifûne ala mesafetin wahide min tilke el-ehzab? Kak Înayat, em niha wek me got em ava dikine. Em merhela avakirinê de kengî wed'ê me tenzîmî gişî hate ser hevdu em niha yanî. Em nabînin wê munasebê ku tu em îşaretê selbî bidin ser giyan. Filan filan cihetî ve girêdayê filan cihetî ve girêdayê. Bi qenaetê min tê xwe pêşkêşî hundirê Kurdistana Sûriyê dikî. Te hevalê xwe tu li wir avabûna xwe çêdikî di warê rêkxistinê de. Tu bi hacetî hevalê xwe yî, bi hacetî nêrînekî siyasî nû ji hundirê Sûriyê re û ji Rojavayê Kurdistanê re. Çima em dibêjin misteqbelê Sûriyê bi hacetê helek heye ku ne niha ye şeş mehê dî ne. Belkî salek dî be, belkî du salê dî be. Îro projeyek em wa tê dikin. Projeyekî navnetewî heye bi îdara Emrîka hêzên peymana ku îro heye li herêmê û hemû tê digine yanî kenî amadebûnek heye ji bo ku hinek Teqîrat li erdê bêne çêkirin. Belkî ev tiştê ku niha çêdibe di wir va girêdayî be. Ez dibêm yanî her kê wed'ekî nuh bi ser Sûriyê va here bi hacetî ku qîwê di hundirê welat de xwe bibînin girêdayî ne bi qediya miletê xwe bi hundirê Sûriyê va ew wê bêtir pêşkêşî Lê mamoste em li ser biryara Kurdê Sûrî bûn. Te jî di axaftina xwe de me guhdar kir. Te got em hewl didin ku biryara Kurdên Sûrî di destê Kurdên Sûriyê de be. Ev jî tê xuyakirin ku biryara Kurdên Sûriyê hatiye musadarekirin ji aliyê etrafên Kurdistanî ve. Yani ev nuqte em zelalbûnê jê re dixwazin. Fermo. Êna em xwe wanî dibînin, em xwe dibînin em musteqil in, em xwe dibînin biryara me gerek yanî serbixwe be û girêdayê be bi hundirê Rojavayê Kurdistanê ve. Xeyrî me em jî dizanin pêwendî hene li vir li vir li vir hene. Em yanî di diyalogê de bi hevdu re bi yanî halat siyasî musteqbelen ku îmkan hebe jê re bê avakirin ev îşaret ser va meselan wê hebine. Ê em jî tê digin heye bes yanî ne sûcê me ne em me ew şandine herin werga bikin em xwe em a xwe dibêjin em dibêjin em dawa biryarekî serokbixwe dikine ji Rojavayê Kurdistan re em ê bi wî rengî mumarasa xwe bikin. Heya niha jî û heyanî ku em bikin kongerekî jî ji ber mesûliya me ye, mesûliya vê heya qiyadî ku niha vî karî dike, mesûliya wa ye ji niha heya em bikin kongerekî em naçin tu deran. Em ê serbixwe bin, em ê ji berîkê xwe serf bikin, hizba xwe ava bikin hetanî ku digê wî kongerî jê wê ve şixulê wî kongerî şêvecê nabînin. Belê. Mamoste li gorî yanî wek me got nakokiyên hene û tiştên li ber destê me jî û tiştê ji aliyê te de jî tê di pêşerojê de Win hewl didin ku van tiştên aniha hinekî bêhtir zelal bibe. Yanî bi wergertina biryara Kurdên Sûrî di destê wan de be. Evaya jî wê rastî gelek dîwarên qalind were. Evaya win dikarin yan ne wîrekî heye bibûre win dikarin bersiva vê yekê sibe bidin etrafên Kurdistanî. Ji ber ku tu bike neke tesîra partiyên Kurdistanî li ser Rojavayê Kurdistanê heye û van 12 salên dawiyê diyar dike ku lîstikvanên mezin di meydana Kurdê Sûriyê de heye. Fermo. Belê, ez dibêm yanî partiyên Kurdistanî hemû birê me ne, eşîqayê me ne, danûstandin bire hebe yanî ku karin Vê tewecuha siyasî em dibêjin dehm jî bikin dîsa ne manea, lakin biryara siyasî dibe girêdayî be bi Rojavayê Kurdistanê, ne li cîkî dî bê standin. Ne ne eyb e, ne xerîb e, ne tiştekî şaş e jî ku Partî Demokratî Kurdistan bê kî bin yanî car dî dehma vê tewecuhê jî bikin û em dibêjin yanî yanî Partiyê Kurdistanê gerek piştgir bin ji Rojavayê Kurdistanê ku biryarekî serbixwe ewna kar bi kar bînin, wed'ê wan baş bibe, ji ber musteqbelê Sûriyê her bi hacetê helekê ye, ne kesek ji Hewlêr yan ji Silêmaniyê ya ji Qendîl nayê ku biçe li wê derê yan rojekê ku yanî îmkane hilûl ne hebin, ew ji ber me ve herin hazir bibin. Divê Kurdê Sûrî herin hazir bibin. Ji bo wila em dibêjin ne xelata her em dostin birayê hevdine dama me jî bikin baş e lê divê biryar a me be em biryara xwe wek xwe bistînin. Gava em yanî nava pirsan de ez tînim. Gava programa we tiştê heya aniha edebiyatên ketine nav destê me, programa we ya siyasî yan xwendina we ya siyasî ji hedes re vê yekê, nameya we û beyana we ya tesîsê a damezrandinê. Merû bide ber programa kîjan partî nav partiyên kurdî de ew partiyên ku hejmara sedî derbas kiriye, Gelo tu yek ji şari'ê bê, tu çi cawaziyê di navbera programa we û wan partiyê dide em ê bibînin? Em dibêjin program, nizama daxilî, teqrîra siyasî tê amadekirin ji niha heyanî wî kongerî. Bi me re gelek kes hene, bi me re gelek aqilê dî jî hene, şexsiyatê muhim bi me re hene. Yanî em ê şêwra gelek kes bikin, em ava dikine. Ev beyana întîlaqê ye. Hemû tişt nakeve kê. Yanî em ne bernamecekî siyasî niha terh dikine. Me beyana întîlaqê pêşkêşî xelkê kirê, xwe didine naskirine ji bo ku em karibin karê xwe dî dest pê bikin, xwe ava bikin. Ew tiştê dîn tê amadekirin heyanî wî kongerî. Hemû tişt wê dakeve hundirê hevalan, belkî partiyê dî jî em pêş wa bikin, bixwînin, Ara li ser werin heyanê ku em dikin konger li wirê qirar bibe. A me niha avakirina tevgera avakirina demokratîk Kurdistanî Sûriya ye. Biriya vê beyanê ku me tê de hinek tiştê siyasî ne hemû tişt tê de ye. Me got jî berê em ne bernamecekî niha pêşkêş dikin em beyanek siyasî xwe didine xuyakirine. Em îca jê re kar dikin heyanê ew tiştê bêdî jî bi serî bibin em bigin muteberekê. Belê mamoste piştî damezrandina we û xwendina we ji beyana we ya damezrandinê re tu têkildarî tu dan û istandin li gel partiyên Kurdistanî çêbû yan partiyên hundirî Kurdistana Sûrî de çêbû û ger çêbûbin gelo nameyên wan çi bûn ji we re daxwazên wan ji xwestekên wan çi bûn yan jî heya aniha tu têkildarî çênebûne? Na, zanî yanî sê çar rojê me çêbûne. Me yanî civînê me hene me na biryar birêye di gelek şaxê kar de û va fetra were wê dest pê bibe. Wê partî jî bêne dîtin, Aşiqa me Kurdistanî jî wê bêne dîtin. Yanî şixulekî baş li pêş me ye. Bes hîn sê çar rojê me çêbûne em hîn yanî em anca karibin biryare di her warekî de bistînin ku îca di wî warî de em karê xwe dest pê bikin. Mamoste, di nava rewşenbîriya kurdî de her tim yanî dûrbûnek ji aliyê hereka siyasî û hizbî de heye. Ne ji îro de, ji salên 70 û 80 û nodî û ta roja îro jî em dibînin rewşenbîriya kurdî bi nivîsa xwe, bi helwesta xwe, bi gotarên xwe her tim hatiye paşguhkirin di civîn û damezrandin û rêxistin û saziyên kurdî û kurdistanî de. Evaya gelo nîşana çi ye? We jî weke çawa yanê we dobare kir ev sûret hinekî rexne li we hene hûn çi dibêjin? Kak Heyne, ne me got niha em di me nuh dest pê kirî. Teban berî vê întîlaqê ew danûstandin bi gelek kesan re çêbû. Mişkîla yanî vê hala hanê no em dixwazin halak siyasî bê avakirin û û wextek jê re hebe yanî mana çê nabe tu şeş mehê dî jî bêlînî ev hevalê tê ku îstixaratê xwe dane talê îcar ew jî yanî xwe dûrî karê siyasetê bikin ta bikûn wedekî xerab çêkin. Ew cîhatê ku me pê re danûstandin kirin Dixwestin yanî bi mehan ev mesele dirêj bike ke enê em helakî seqafî ava dikine ne hizbekî. Fe ev xelatî yanî li cem wan bû, me ji wan re got jî em helakî siyasî ava dikine û rê ji giyan re vekirê. Niha dîsa jî ez dibêjim dîsa vekirê ji hemû kesê ku bixwaze were karê siyasî bike derî jê re vekirê. Biryara heya qiyadî heye Çiqasê dî jî tevlî xwe bike, ji niha heyanî wî matemerî. Wê çaxê qerara wî matemerî. Piyada wî dehan datîne, sedî datîne, 50 datîne, şixulê wî matemerî. Bes niha ceme biryar heye, ev heya qiyadî demkî ku heye, biryara wê heye, filan kes, filan kes, filan kes ku bixwazin werin, derî ji wan re vekiriye. Belê mamoste mebesta min mebesta min rewşenbîrî hişmendiya Kurdî wek rêxistineke siyasî win bi hewcedarî hişmendiyê û rê û rêbazên yanî pêşerojê pêşketinê ji we re ava bikin rewşenbîriya Kurdî. Hatiye tevizandin, evaya jî ne win tenê, heme hereka kurdî bi hewcedarî rewşenbîriyeke şêwirmendiyê ye. Gava wisa nayê dîtin li ber partiyan, dêmekê evaya dûrketin e û em digihînin nexweşiyên civakî. Belê xelat e. Ez dibêjim, ez dibêjim dewra wan hê dibe yanî î ku karibe tevlî karê siyasî jî bike baş e cem e yanî em dibînin baş e. Ku neke jî ji Qedr û îhtîramê ne, beşêwra wan lazim e, berhemên wan lazim in ji pêşketina karê siyasî re, divê alîkar bin rê yanî ku ez tişkî negim bira ewa rê ji min re baş xuya bike belkî ez bibînim werga baş em werga bikin. Li cem me ew qedexekirin nîne bi rastî, danûstandin jî heye Bes hîn em nû ne tedî yanî hemû tiştê me bi temamen nehate ser. Hîna teze ye. Li ser gotina axaftina Efrîn û Kobanî te du cara te anî ziman weke çawa te meydanek ji axaftinê mamoste te peyda kir. Pirsek heye dibêjin el kesîr min el ixwe yanî li ser we dibêjin اتجهوا وقالوا وراهنوا يعني في هذه الحركة الجديدة راهنوا كثيرا على مأساة عفرين وكوباني وأرادوا أن يستغلوا أو أوجاع هاتين المنطقتين من أجل القيام بالثأر السياسي أمام الخصوم في الحزب الديمقراطي الكردستاني. واش خرا عفرين وكوباني وكريم ميدانك السياسي جبوي ونحيف فدان تولهلدان خو لهمبر هن تيارات سياسي بكن ونش دبيشن. Fermo. Ebeden ne wa ye. Em întîqamê ji tiştekî nakin. Bes em eşkerî ji dibêjin ew partiya hanê yanî wed'ê Kobanê û Efrîn yanî kenî ne di aqilê wa da bû. Ji bo wa jî tu kesekî ew ji wir va yanî tevlê xwe nekirin. Her ku yek li vir kirine yek li vir kirine ne kafî ye. Yanî ez ji te re bêjim yekî telîqat dike dibê Dêrîk ji Kobanê û Efrîn mestir e. Mixabin yanî heko ev seqafet be li cem hinekan yanî wed'ê kurdî yanî ez dikarim bêjim yanî eyb e ku însanek museqef bi vî rengê hanê bike. Ez dibêm di mentîqe ne bes di mentîqe xeyrî wê jî yanî alê Helebê, alê Şamê, Dermerê dîn yanî tiştek bi eynî îtibar nehatibû girtin. Hinek meşxûl bûn wed'ê xwe xas ba. Ême em ne îstîqlala wed'ê Efrîn û Kobanê dikine ji bo wanî em xwe pêşkêş dikine. Em em xwedanlixê bîtir lê dikine. Ê me ne, hevalê me ne, ez dibêjim di karê siyasî de Kurdistana Sûrê ji ji Efrînê heyanî Dêrikê ye. Çê nabe qismek ji Kurdistanê tu wî tehmîş bikî, çûk bikî bidî alîkî ya tu mendiwekî jê re deynî. Ê çima? Yanî ez min sedê cara gotê Ekseriya Kurdan li Mihafıza Helebê ye. Ekseriya Kurdan li Mihafıza Helebê ye. Mihafıza Helebê ji Efrîn û Bakurê wê û Kobanê û Tel Erenê û Tel Hasil dora wê ne gişî belkî bîtirî di melyon û nîv Kurd hene. Cezîrê melyon û nîvek heye. Yanî qusûrê af kin ne ji bo kes aciz be ne em heqaîqê li ser erdê dibêjin. Ê çê nabe tu tu yanî cuzekî ji Kurdistana Sûrê tehmîş bikî, bêqedr bikî, ehemiya wê tune be. Eva xelat e yanî. Ê em dibêjin ev jî cuzek ji Kurdistana Sûrê ne, divê xwedanlixî lê bibe. Ê baş e, ev pirsek di derbas dibe mana xwe yanî ew camêrên ku îro li şerqî Firatê kar û xebatê xwe dikin, dibêjin ku xuyayê win jî dixwazin li xerbî Firatê cumhuriyak di çêbikin. Wek çawa cumhuriyak li şerqî Firat çêbûye, win jî cumhuriya xerbî Firatê çêbikin. Yaxî ne waye me me niha î'lana xwe Qamişlo kirê lo me li vir kirê li Hewlêr kirê Qamişlo kirê yanî yanî xelat e ji xwe re hinek Ê we çima we çima li Kobanî nekir mamoste? Ji wî alî Efrînê ve hetanî daliya Dêrîkê ye. Ev Kurdistana me yî Sûrî ye. Kes nebêjin yanî em ji xerbê Firat re dikine û hinek ji şerqê Firat re dikine. Şerq û xerb Firat cem e nîne. Kurdistan gişî Kurdistan yek e. Em ji gişî re xwe didine pêş ku em dibêjin em ji Kurdistanê gişî re kar dikine. Gor zirûfê îca heye li vir Tirk hene, li vir Emrîkî hene, li vir tişkî dî heye ew mewdûekî dî ye. Belkî yanî tesîra mero li cîkî li cîkî bîtir bê. Lakin ne mena xwe em em ne wek Kurdistana Sûrê kar dikin. Belê. Em wek Kurdistana Sûrê xwe didine xuyakirin û îhtîrama me ji wan însanê ku dixwazin va meselan yanî çewt bikin, xera bikin ne werga ye. Mamoste belkî Efrîn rewşa wê awarte û cuda ye lê li Kobanî çima? We hewl neda li wê derê hûn ragihînin remziyeta ragihandina we yan civînê hevalên we li Qamişlo. Remziyeta Qamişlo çi tê dayîn? Fermo. Yanî Qamişlo bêtir cihê hereka siyasî ye, partî bêtir li wir sekretêra li wir in, Qamişlo tê naskirin wek asîma Kurdistana Sûrî. Me didît a baş ew e. Yanî merov karibû wela li Kobanê û li Efrîn û li derê dî jî kiriba. Bes wek meselakê remzê ye bi nisbetê Kurdistana Sûriyê me xwest li Qamîşlo be û li Hewlêr û li Ewropa. Mamoste li li gorî şert û mercên li ser erdê hene çivîkek bê pasport yan jî bê emir dayîn nikare biçe Qamişlo. Dema we li Qamişlo ev karê xwe we bi dizî kir Yan we eşkere kir ti agahî me ji aliyê we ji mekteb û bîroa we ya li wê derê me wer negirtin. Tu dikarê ez da nirînên we vedengiya wê wê yekê ji me re ragihîne fermo. Belê kak Îna, ma hevalê me baş hene karê xwe dikin, me tu mekteb hîn li wir venekirine. Mekteb em vekin ya wê qedexe bibe ya divê terî ruxsê bistînî. Qenaetê hey'a qiyadî heya niha ino em ti ruxsan nastînin. Fe ji bo wilo li hundirê mala çêbê kombûnê hevalan heye wek şeklê berê di hundirê mala de şixulê me niha dibe. Heyanî em bigin yanî Qonaxek derbas be wedê tenzîmî giştî were ser hev du, em wê çaxê mumkîn e em eşkere jî û li sahakê jî çêkin înşallah werin li wan dixin, wan digirin ew meselekê dî ye. Bes eva biryar jî re lazim e. Tiştê niha heyî di vê întilaqê de bi vî rengî vekir. Mamoste yekî nivîsandî gotî xuyaya roja ragihandinê grûpên ciwanên şoreşger razayî bûn. Ê de walla ew şixulê wan e. Şixulê wan e. Îşê me cê nîne em nizanim. Baş e. Mamoste di hundir Efrînê de têkildariyê we hûn naxwazin bêhtir hûn li ser Efrînê ez ji wisa dibînim biaxivin û hûn dibêjin hevalê me li hundir Efrînê jî hene. Yanî tu girantiya vê vî karî heye hûn çima ditirsin kar li Efrînê pêş ta neçe yanî çima hûn îlan nakin? Çima helwesta we li ser dagirkeriya Tirkiyê helwesteke ne diyar e, ne xuya ye. Yanî hem pirsê xelkê hene û pirsa min jî ev e. Efrîn îro wek herêmeke dagirkirî nayê ser zimanê we. Li ser hin nivîsa me dît li ser dîwarên we weke rengekî ji rengê pragmatya hûn dixwazin bi dinya re bidin bistînin yan jî bi derdorê re yan jî bi siyaseta xwe re. Ev yek jî yanî helwesta li ser we disecilîne. Helwesta siyasî tiştên mebdeî, prensîbên siyasî nayên tecîlkirin. Hûn çi dibêjin li ser vê yekê? Belê ew nêrînê xelkê çawa dibînin ê me jî yanî ev dima hûnî bê hanê gor me bi hevalê xwe re danûstandin kiriye. Hevalê me ji vî rengî niha razî ne. Hevalê me li ser kar in, karê xwe dikin ne ku no em yek û du diyar re dikine. Yanî Efrîn bi temamiya xwe hevalê me li hemû dera hene û şixulê xwe baş dikine. Em îhtîrama wed'ê wan dikin, em naxwazin wana li talûkateyan biqelibînin. Wek ku wan ji xwe re munasib dîtê em jî wek wa dikin, ji wan re warga qebûl dikin. Û spas. Yanê yanê tu deriyên dîplomasî gel û dewl li gel Tirkiyê venabin heya hûn karibin karê xwe bi awayekî eşkere li wir bikin yan hûn çawa dibînin vê muadelê? Yani divê muadele were çareserkirin yan hûn ji xelkê xwe li wê derê dixwazin bi awayekî dizî xebat were kirin? Zanî kak Enayet na em wek me got em di pêşiya întilaqê de ne. Li pêş me wiqas civîn hene ji xwe re mualaca hemû mewaqi'ê siyasî dikin. Rojekê ji rojan hevalan dît yanî wê çawa teamula xwe yî siyasî bi hêzên ku li hundirê Sûrî heye, bi tîcahê yanî derva, bi tîcahê kîja alî be ê ku merov bibîne têkeve xizmeta pirsa kurdî, ev dibine şixulê wê qiyadê. Ê me niha em wek me got Beyana întilaqê bû. Ew beyana întilaqê re'yê hevalê me hemû dera tê de hebû gor qenaetê wan gor razîbûnê wan çêbûye. Me jî werga kiriye em tecawuza wan nakin merhelakî demkî ye heyanî dûr a lê. Sibe îşek çê dibe, mewqifek siyasî jê re lazim e, ev qiyada han kare tê de mewqif bigire. Bes beyan ev bû, beyan bi eynê li îtîbar zirûfê hemû dara girt û li ser wê esasî wilo xwe îlan kir. Mamoste dibêjin kertên di destê Hereket El Bîna de hene, gelek kert hene dikare wan kertan îstixdam bike. Yek ji wan a dibêjin nîhatî nivîsandin mefaqê îhtiram li Ustaz Mustafa Cuma em karin bêjin ku Ustaz Elî Mislim Ustaz Abdullah İmam me hafz el-alqab yani ihtirama mecgişara الاستاذ مصطفى جمال الاستاذ مصطفى عثمان الاستاذ شاهين احمد فكلهم كانوا من مدرسة الاتحاد الشعبي فهل هم يريدون ارجاع الوضع الى الاتحاد الشعبي ولكن بلبوس جديد واخر؟ نا هدف نه بلکی خلفیه ما اتحاد شعبی به دورا بوی آزادی ایرو قناعت هیا نما گوت بخوده دما هولیبان نقاشکی فرد هندری هوالا گشی دا چه بی نه ام با چند تا گوت و نه چند دینه کو نهاد هی قیادی دانه به هوالا هموار را بندر عفرین را جی کوبانه را چه کسی هوالی هنه ez karim bêjim belkî bi giyar re hatiye dengkirin nîqaş li ser van mewdi'a baş çêbûye. Em ne Îtihad Şe'bî vedigerîne. Em nêrînekî siyasî nuh bi alê Sûriyê ve pêşkêş dikin. Em dixwazin avakirinek hebe bi rastî û tevgera siyasî jî hêdî hêdî ew jî karibe xwe biguhere rengek ji ji avakirinekî ku gor qenaetê yanî ku ji saha siyasî kurdî re li Kurdistana Sûriyê pêk were. Ev şixulek jê re lazim e, bawerî pê dibe berî hebe. Hinek yanî ez nav lê bikim wek pêşneyarên siyasî ji alê museqefînê me, ji alê şexsiyatê ku xwe dibînin tê digihên di warê siyasetê de ji yasanasê me re ji gelek kes re em dibêjin halak bê avakirin. Halak ne îca Îtihad Şebê ne Azadî ne PDKSê ne tişkî dî ye. Halakî nû ye. Ev hala nûh bi biryarekî nûh bi tewecuhek siyasî bi aliyê musteqbelê Sûriyê ve yanî hevbixewê siyasî erebî niha nînin ne cahaz in belkî salekî dî çêbe, şeş mehê dî çêbe. Yanî tewecuhek bendirê helek am ji wed'ê Sûrî re wed'ê Kurd tê de naskirî be di îtarê federaliyekî cografî ev em dibînin ev a seh e. Belê. Ne bi rengî bû. Belê mamoste nivîsek din yan pirsek din El Ustaz Salah Bedreddîn me ihtiramê şedîd yanê ji navê wî re ji hebûna wî re wek dost wek heval silavê me jê re hene dibêjin fî kulî munaqeşatîhî we kîtabatîhî we muhtewa meşrû'îhî l-fikrî we siyasî يتبنى المدرسة اليسارية هل هناك روابط بينكم وبين حركة بزاف؟ تقريبا تشتك Na, tiştek nîne. Tamam. Baş e. Girêdanên we yan danistandinên we li gel îdara zatî heya vê kêlîkê bûne li gorî hin exbar derketin heya çi deverê rast in nizam ku we danûstandin xistiye li gel Silêmaniyê û li gel îdara zatiyê avaya heya çi deverê rast e em nizanin tu ji me re eşkere bike û gel ger nebûbin jî heya vê kêlîkê yanê di pêşerojê de di rojên werin de îmkan heye ku hûn rastiyekê danûstandinekê li gel îdara zatî bikin? Kak Inayet, heya niha tiştek nîne, ew kesê îşaretê ji vî nû'î didin, xwe xeletê dixelitînin, me ne teleb şandê bir ne bir, ne me xwestiye em wan bibînin ne wan bibînin. Heyakî demkî heye şixulê wê ye, çar mehê dî bêje em ê herin Hewlêr bi Partî Demokratî Kurdistanê Iraqê re bikin, em ê herin bikin. Dê em ê herin kê re bikin, em ê wer bikin. Heya niha tiştekî wan nîne. Em xwe naxin xelatên siyasî. Em tevgerekê ava dikine gor qenaetê ku têkeve xizmeta Rojavayê Kurdistanê. Em îro wilo kar dikine. Ev jî heya niha tiştekî wek ew xelkana dibêjin ebeden nîne va em eşkere dibêjin. Yanî asûyên danwestandinê di pêşerojê de gelo we peyda bibin hûn ê biçin li gel îdara zatî û Silêmaniyê û Hewlêr yanî bidin bistînin yan îhtîmal dûr e tenê we evaya. We tecîlî musteqbel kiriye tiştekî wisa nizam dixwazim fehm fêm bikin. Belê yani yani cem me ne mewduek şexsî ye kak Inad. Hey'ak qiyadî heye ta niha li cem me bi aliyê her ba her di aliyê te bi nav kirin jî tu yanî teweceh nîne em biçin wan bibînin. Em niha xwe ava dikine. Ev tevgera hane tevgera avakirina demokratî Kurdistanî Sûriya em dixwazim serî bibe wed'ê wê serrast bibe piştî wêna qiyada ke heqê wêna ye ji xwe re bi kê re bide bisînê siyasetê da jî tiştekî cewaz e yanî gor mesleha miletê xwe cihê ku tu bibînî ew diyalog pê re wê têkeve xizmeta mero mero dike lê niha yanî ji bo xelk zanibe Li her di cihetê ku te nav kirin tiştek nîne. Baş e li gel ENKSê tehdîd e li gel Meclisa Wetanî Kurdî danûstandinên we a heya aniha cemidîne tune ne. Hûn ê çawa bidin bistînin bi taybet jî li ser ENKSê mîvanekî we hebû ji Efrînê bû ez texmîn dikim ew jî li civîna we ya damezrandinê hazir bû. Wek dostekî nivîsandî gotî leqed tetawele ala el-Meclis el-Wetenî el-Kurdî el-Enekesê û kesek ji dostên hazir ê ku mamosteyên li ser dîwanê rûniştîne nesekinandin û ewana hinekî tewambarî û wek kesen nandoz bi nav kirin evaya jî wek helwest li ser we tê secilandin. Bes ne wa bû kak Înaya, tiştekî wa çê nebûye. Xelkê hinek pirs dikirine, ji me pirsîn, hûn ê biçin yanî. Na na ne ji we ne mamoste mamoste bibure ne ji we yek ji mîvan e ji nava gel rabû axivî hate ber dîwana we ene kesê tewambar kir û bi şert û mercên hinekî ne li gorî siyasetê yanî camêr dipirse dibêje ji heqê Dîwanê bû nakokiyên wisa da qurtîne û bêjê ne ji heqê tu kesay êrîşî etrafên siyasî bike. Fermo. Ez pê nehesîbe niha tel ber min tiştek wa çê nebûye. Mumkîn e yekî ji xwe re yanî qesê xerabiya ke bike dengek dereke meşandê. Heniza tu pirsê vî newî çê nebûne. Pirsê ku çê bûn ji me. Hûn ê biçin Encûmena Niştimanî Kurdî. Me got niha em xwe ava dikine. Ji niha heya demeke tu aqil cana çê nebe em biçin encûmen û ne em biçin îtîlaf. Fe ev ev yanî daxuyanî me ji wan re bêlî kir. Me got niha tu li cem me nîne em biçin encûmen û ne biçin îtîlaf. Em niha di qonaxa avakirina vê tevgerê de ne. Heya ava bibe, baş bibe wed'ê wê, şixulê wê, qiyadê wê, çixê biryar xwe disînê çi bike çi neke. Baş e piştî we xwe ava kir, bîrwê we vebûn, hinekî perê we çêbûn, reng û dengê vê herekê bilind bû, daxwaz hate kirin ku hûn derbazî nava enekesê bibin. Hûn ê derbaz bin yan na? Êne ez dibêjim eva ne amene niha îşê min jê nîne tabi'ê qiyada keye we ew bike. Bi qenaetê min wek yanî wek nêrînekî niha demkî ez dibêm berîkî jê re mame ev tevger xwe ava bike. Kengî xwe ava kir ji xwe karê siyasî li hundirê Rojavayê Kurdistanê encûmen heye, partîne dîn hene, PYD heye, Xerîbe heye, yanî wexta qewê siyasî xwe ehzab xwe ew hene. Ji xwe divê danûstandin hebe lê ne mane xwe ele tu tevlî wî bibî ya nebî. Yanî bira ev meselna wilo bi xelatî neyê naskirin. Encûmena Niştimanî Kurdî hê me li ser gotiye feşel anê wê jî. Yanî li ber kar xweşxayî neket, xwedanlixî baş nikaribû li vê qediyê kiriba, bes feqet mumesîlê wan hê li îtîlaf derê dîn. Lê bi rengê ku ino xelkê me li Rojavayê Kurdistanê bibîne Encûmena Niştimanî Kurdî wixa xebat jê re kiriye, xelk werga nabîne. Em jî vê dibêjine. Pe Encûmena Niştimanî Kurdî ne mena xwe îcar em û wan dijminê hev de silavê li hev nakin. Na em ê bikin. Silav jî heye û her tişt heye. Lê têkevin ew mewduekî dê tabiî qiyade ye. Mamoste we tu brûskên pîrozbahiyê yan nameyên piştgirtinê we wergirtin ji etrafên Kurdistanî yan Kurdî, partiyên Kurdî di hundirê Sûrî de em karin wan nas bikin ger hebin, ger nebin jî çima? Sê teref hazir bûn. Ji bilî ê hazir, ê hazir damezrêner in ji etrafên Kurdî, ji etrafên Kurdî. Aha. Baş e mamoste Adî ser temwîlê. Eva ya yanî tu ji Kobanê tu were Helebe. Bi meşê nabe, divê yanî wesîtak hebe ku însan pê derbas be. Mesela temwîlê wek mentiqê siyasî û îqtîsadî dibêje, gava pişta te negerm be, gava perê te tune bin, tu nikarî bi meşarîyên wisa projeyên welatî, niştimanî, siyasî rabe. Tu bikir heya tu ji min ana ji min re bêjî em ê ji berîka xwe têkin jî, Belkî ez ji te re bêjim mamoste mala te ava. Lê mentiq, hişmendî qebûl nake vê yekê. Evaya hûn ê temwîla xwe bi çi rengî bikin, bera ev jî beyan be ji bo civaka me kurdî nas bike. Gelo mumkîn e hûn biçin cem etrafên Kurdistanî şert û mercên xwe yê siyasî li ser we rê bixin, sira we, bihaya we, nirxa we bi nirxên partiyên din hûn dikevin dêmekê bin siya û bin ewa wan û hûn jî li beramberî vê yekê hûn dibêjin na Em biryara Kurdên Sûrî di destê Kurdê Sûrî de dibînin. Evaya wê çawa hûn ê vê pirsgirêkê bi serî bikin? Tenê gava tu bêjê, hûn ji me re bêjin wellahî sermiyandarên Kurd hene, ewana dixwazin piştgiriyê bikin, tajir û bazirgan in, evaya dîsa nakevê mentiqê siyasî tiştin di xuya dike. Fermo. Belê. Em niha kak Înayet, Wek me got em niha di qonaxa avakirinê de ne. Hevalê me bi hezara hene. Îmkanatê me hemû niha ji hundirê vê tevgerê, ji hundirê hevala ye. Em ê heya demekê baş xwe karibin bi rê ve bibin. Heta em digin kongerekî ji bo em ji vê mesûliyê dî xelas bin bibe mesûliya wî kongerî ku çawa qiyadakî nuh ava bike wê çawa cihatê wî siyasî li ku bin wê ku da biçe wê bi kê re peywendê xwe bike ewa kê ji konger re bimîne û em hewl didin jî ku piçikî zû çêbibe. Ji niha heya wê wextê Gor biryara me em ji hundirê xwe, ji hundirê partiya xwe xwe bi rê ve dibin. Yanî gava etrafên Kurdistanî li ser we erd bikin ku ji we re kanalên televîzyonê vebikin, ji we re bîr û mekteb û pere û tişta bidin we, nirînê we çi bin? Tiştek wa hebe em ê erdê ser qiyada xwe bikin, wê çaxê ji qiyadê re dibîne biryar bibe çi. Bes ez dibêm heko cîhetek Kurdistanî hebe Îhtîrama teweccuha siyasî ji bo Rojavayê Kurdistanê bike, biryara me serbixwe be û karibe alîkar be ji bo xizmeteke ji Rojavayê Kurdistanê re mala wan ava, ez wek şexs niha karim bêm erê. Mamoste rast e ku partiyekî kurdî hewl daye ku di navbera we û Mezlûm Ebdî de birêz Mezlûm Ebdî nameyan bibe û bîne, ev tişt derketiye wek axaftin tê gotin. Ev dixwazin em vê tekîd bikin. Fermo. Na, nîne. Nîne, ebeda. Baş e. Mamoste di warê îlamî de hûn çawa dixwazin xwe pêşxînin? Ji ber ku îlam evaya bûye îro baskek ji baskên hebûn û nebûnê. Hûn li ser vê yekê çi dibêjin? Belê durist e, gelek durist e. Em niha mewqeyê xwe yê înternetê çêdikin, mewqeyekî Facebookê heye, heval yanî her kes cihê xwe bi kar tîne. Warê îlamî bi rastî tiştek gelek girîng e. Yanî ez qenaetê me ye jî wek hûn jî tînin ser ziman. Karekî siyasî bê yanî ku îlamekî xurt pê re hebe ji xwe kêmaniya ke. Lê baya em nuh em di di rojê pêş de ne hê em di sê rojê me çêbûne fikir li ser hê danûstandin hê ku em çi rê karin bibînin. Kak Înayet yek îhtîmal be em lê dinêrin yek ji kesên ku tiştekî wî îlamî hê kare têxê xizmeta û tu dikî jî yanî berê ji berê yekê xeyrê te jî hene hetanî îcar Em dikarin tişkî hêdî hêdî ava bikin. Wek me got hîn pêşê ye heyanê wed'ê me tê ser hev do hêdî hêdî em ê karibin înşallah tiştê baş hûnê ser hev. Baş e mamoste di hundirê di hundirê Efrînê de yanî malwêraniya ku Efrîn tê de dijî îro û di 300 hezar Kurdê me jî hîn li çol û beyan û bin konan de ne. Yanî kêşeya Efrînê bi xwe kêşeyeke welatî û niştimanî û giran e evaya. Yani tiştên awarte weke we neanî ziman ji ber navê Xelîj di nivîsa we de hebû û her wiha navê Efrînê wek çawa hûn di ser derbas bûbûn. Evaya kêmasiya çi ye çima we îhtîmam neda Efrînê û kêşeya Efrînê û hebûn û texîrê demografî pirsa herî mezin e ku îro xwe dubare dike û li ser masa we ev pirs rû dine. Fermo. Tu zanî kak Hîdayet min çendê cara jî anî ser ziman û dîsa jî tê pirsandin. Ême me teqdîra zurûfê Efrîn, Kobanê, Serêkanê, Cezîrê, Kurdistan, Ewropa hemû kiriye. Em bi hevalê xwe şêwirî ne. Ne ku ino me tecahula tişta kirê nehatê bîra me. Ne ku nehatê bîra me. Gor zurûfê wan, gor daxwazê wan beyan xwendine wanî hatê qebûlkirin di nav yanî vê tevgerê hemû de bêrengê wan. Mamoste bibore helwesta siyasî tecîlê naxwaze. We we ne yanî meselen em bêjin li gorî erafên duwelî, li gorî şert û merc û zagonên duwelî îro dewleteke wekî Tirkiyê derbasî nava axa welatekî bûye, nav lê dibê dewlet îhtîlal. Ev vaye ev gotin We nekiriye, we negot jî, we di hevpeyvîna xwe de, nivîsê xwe de jî we negotin. Evaya jî li gorî hin exbar, hin agahî gihan me ku we li gel hundirê Efrînê yan naveroka Efrîn ya we dan û standin kiriye, xîlafek mezin di navbera van mefahîma de çêbûye, loma jî Efrînî hinekî dilsar in li ser vê yekê. Bibûre ez vê yekê dibêjim fermo. Ne waye, ne waye tiştê ku me kirî me be balê xwe şêwirî yanî ez karim bibêjim ê ku berpirs bûn, ê ku di mentiqiyata de bûn teban bi yanî bi sedan heval hene yek bi yek jê nepirsadin lakin ê ku di cê biryarê de bûn mentiqiyat in serkirdê me berê ku serkirde bûn bi hemûan hatê şêwirandin. Ev mewdûekî gelekî girîng e, gelekî hestiyar e. Me xwestê em hevalê xwe neêşînin, wan jî wanî xwestê ye. Rexin cê xwe de yanî em qebûl dikin rexnan, lakin me got ev beyan yanî hevala wa didît ev beyana întîlaqê, kêmanîne tê de hene em gî tê pê zanin. Lakin me zirûfê hevala da ber çavê xwe û me xwestê wanî derkeve. Jê wê ve di danûstandinên siyasî de, di helwestên siyasî de her hedesek çêbibe wê çaxê em helwesta xwe tê de didine xuyakirin. Ve ev bû yanî hek û kêmanîne hebin mumkîn e em nefî nakin ku nînin lakin em mecbûrî hevalê xwe bûne ev weta bi temamî me dayê ber çavê xwe û wilo hate derxistin. Yanî yanî rast e ku win li gel hin rewşenbîriya Efrînê yan kesên ji Efrînê win rûniştî bûn û ji we re gotine gava win nebêjin hûn bi nav nekin bi hevokên serîh û zelal û eşkere ku dewlet li îhtîlalê Tirkî em piştgiriye nadin we ev tiştekî wisa bû yan nebû yan Fermo, fermo kerem bike. Yani kak Inayet, nîqaş nîqaşat çêbûne. Yani mewdû ne ev tenê bû. Bi geleka re danûstandin hatê kirin. Hinekan dixwest ke ennî mewdûê me yî siyasî li Rojavayê Kurdistanê nîne xeyrê Efrîn. Hinekan wilo nihêrî. Yanî ji wa xelkê ku em dibêjin yanî 17 kes vê qiyada nû ji Dêrikê tenê derdikevin Ewa jî dixwest Efrîn tere, kenî tişkî dî nîne. Hinekê dî yanî nêrînê wan ne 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 tişkî siyasî dixwazine. Ne tevgerekî siyasî be ku karê siyasî bike. Didîtin yanî me wa ji wa fêm kir. Ino nîqaşekî seqafê ye, em ji xwe re ketine, em ji hev re yanî şîrove bikin. Yanî mefhûmê îhtîlal çi ye, mefhûmê demokratiyete çi ye, mefhûmekî dîn çi ye? Kenê ma ten bi hev re ketine hîwarekî seqafî û em karibin halakî seqafî ava bikin. Mewzû jî ne ev e. Hevalê me li hêviya me ne. Di meh û nîv piştî kongerê PDKS'ê vir va, yanî êdî hevalê me dihesin yanî em em ketine texîreke, em li paş man yanî ku em zû îlan nekin. Êdî jî dixwazin bi meha derêj bibe. Em mecbûr bûn ji ber hev rabû. Dîsa ez dibêjim ji wa kesan re jî kengî bibînin karin xwe di hundir vê karê siyasî de bibînin ez bawer im hevalê me ew mena ecem nîne. Bavê Salah em henekîkê bikim bibûre. Te berî vê te got gelek dibînin ku Rojavayê Kurdistanê di Dêrîkê de ye. Ana jî tu dibê tu dibêje ku gelek dibînin ku pirsgirêka Kurdê Sûrî di Efrînê de ye. Ê ma ma Kobanî jî wisa dibînin. Yanî gava em wisa li lewhê binirin her kes wê bêje gundê min Kurdistan e. Erê na kak Inayet. Bibe fermo. Partiyekî siyasî çê dikî. Ew partiya te ji Kurdistanê gişî re ne ji Efrîn tenê re û ne ji Dêrîkê re. Yanî min mîsal anî min got qestê min yanî yanî alîkî 17 qiyadî ji wir derxistin ji bajarekî ye. Ê yanî yekî dî ji tê ji me re dibêje muqabilî wê ke yanî bes Efrîn tenê. Mewdû ne ev e. Kurdistana Sûriye ji taliya Efrînê heya taliya Dêrîkê gişî mesûliya vê partiya ku tê avakirin. Vaya ku întirafa xwe da xuyakirin. Belê. Ev heqê wî wî hevalê ku me re êwarê dabû heqê wî heye îhtîfazê bi reyê xwe bike were tevlî vî karî bûba mumkîn e wek wî biba mumkîn e nebe talê talê qiyada ke reya talê a yanî hesîla wan danûstandinê ku heye Bi ekserê tê standin, ne şixulekî şexsî ye. Belê. Yanê di pêşerojê de em dikarin di edebiyatê we de bibînin ku Tirkiye dewleteke dagirker e û texîr demografî rabûye li gorî şert û merc û teqarîr û raporên rêxistinên mafên mirova yên navnetewî bi derdikevin, Tirkiye li ser meşrûekê, projeyekê sekiniye, texîr demografî, guhertinê demografîk çêdike û dewletek dagirker e. Em em dikarin vê îltîmas bikin ji cenabê we. Fermo. Belê partiya ke şixulê wê ye ji xwe divê yanî meselê siyasî hemû bide ber çavê xwe wextê bibînê bi nisbetî Tirkiyê çi bûye û çi nebê îşaret ser ba tişta gî were li kê derê çi bûye bi nisbetî PYD'ê bi nisbetî derê dîn tedexulatê ku çêdibin destêwerdanê ji alê dost û biran ji vir ji vir hemû divê îşaret ser werin şixulê vê hizbê ye yanî ez naxwazim ji ber meselakî Bibe şexsî wek enî ez dibînim ya nabînim. Heya qiyadî heye tabiî wê naye. Ev jî di nîqaşan de ne roj bi roj tiştê siyasî. Komîta sereke li Almanya hate ragihandin her wiha li gel komîteyên din wek we anî ziman li Qamişlo li Kurdistanê. Çima win wek serkirdeyên vê herekê we win çima we li ser axa welat we ev tişt ranegihand bi taybet jî li Qamişlo û yan li Kobanî? Yanî ew jî bi rastî hate dengkirin li ser baş. Me dît hevalê me wir jî wilo didîtin. Ya divê em ruxsê bistînin ya jî em ê bikin û werin me bidin alî yan xera bikin. Ev jî nadîtin munasib, hevalê me nedîtin munasib. Yanî a me ew bû ku no ev întilaqa hanê bi rengekî baş bê naskirin. Dîtin li Ewropa ew mecal bîtir heye, îcar li vir bi rengekî bîtir resmî hate ew kirin. Li derê dî jî îlan bûye bes yanî ew îmkaniya ku wek tu li vir dikarî bikî li derek dî ne mumkîn bû. Ve hevalê me mecbûr bûn ku ev biryar vî rengî bê standin. Doktor Mihemed Zêno nivîsandiye Mamoste, هناك هناك عدة نقاط مهمة في متن بيانهم التأسيسي غموض الموقف من النظام أو النظام أو الرجيم كو سبب سري هر تشتي لگند ده غموض الموقف من الإدارة الذاتية أف تشتي بوية أف يعني تشتي رجاوي كردستاني بوية غموض الموقف من الائتلاف الإخواني عدم إدراج عفرين المحتلة ضمن سياق البيان ماذا لو تم دعوة هذه الحركة إلى الانضمام للمجلس الوطني الكردي أفايا برسفا ويدا لتشتين دن الغموض تجاه النظام وإدارة ذاتية وائتلاف فرمو. إنما بري دنكر بالنسبة للنظام تغموض نينا نîzamekî îstîbdadê me gotê. Bes yanî ew mustelahatê ku pêşa sewrê îsqatê nîzam niha xelk ne di wê merhela ku tu niha band dikê di beyaneke tu bê îsqatê nîzam. Îro wed'ek siyasî heye. Îro wed'ê Sûrî bilkamil li ber çavê yanî va hêzên navnetewî ye. Ez dibêm yanî çareserîk ji wed'ê Sûrî re heya niha jî hîn ne zelal e. Cinêv hate dizandin, hate revandin li Asîtana û Soçî mewqifê qîwê dîn Amerîka, Ewropa wan bêçare ne hinkî niha di meselê Sûrî de ew Nehatê bîra wan e ku çareserîk jê re çêbibe. Ji bo wilo ez dibêm nuh em em wa tê dikin. Belkî xeyrê me qe wa nebîne jî. Bes em tê dikin e ku keenî tedbîrekî nuh e ji bo va waqia bê guhertin. Fe eva wê baş bê ji bo misteqbalê Sûrê û mumkîn e bigîne îca helek siyasî îca Kurd li vir ji wan tê xwestin, ji Kurdan tê xwestin ku xîtabek siyasî yek bê ku berî wêna hereka siyasî bi kêmanî li ser erdiyakê biçin hek û hîwarek hate xwestin Kurd jê re amade bin. Mewdûê Kurdî jî ne PYD tenê, ne em tenê ne, ne Encûmena Nîştimanî Kurdî. Waqiekî Kurdî heye bi hacetî ku binê xwe baş ava bike ku ji wir ve karibe here. Ev jî tefahumatên siyasî lazim in ser her meselê siyasî. Bi nisbetî hilûlan, bi nisbetî Têkçûna nîzam bi nisbetî yanî qîwê ji derva ku hene Rûs, Emrîka, Tirkiya, Îran gelek qîwe hene. Yanî li ser hemû mesaîlan divê wed'ê Kurd îca xwe tê bigîne, xwe ava bike ji musteqbilê Sûriyê re. Yanî ez dibêm bi nisbetî PYD'ê wan yanî ev jî tewecuha vê qiyadê bû. Yanî em ti mesleheyê niha nabînin. Di vê lehzeyê de ku di vê beyanê de mumkîn e sibê em bibêjin bes di vê beyanê de me nadî ti mesleha me tê de heye beyanekî întîlaqê ye em tê de şerê wî bikin şerê wî bikin şerê wî bikin waqifan bi wî rengê hanê bidine xuyakirin. Baş e. Ev bû yanî kêmanîne hene kesek lê dibîne ji ber waqean pêş be bi rengekî bû ku em karibin vê întîlaqê munasib pêşkêş bikin. Belê mamoste dibêjin ku gava daweta we werê kirin ku hûn derbasî nava Mesedê bibin û hûn di îdara zatî de li gorî şert û mercên heyî îro tiştên li Sûriyê têne qewimandin xuya ye guhartinin mezin wê werin xuyakirin loma jî ev pirsa radestî te dikim fermo. Belê yanî ti çûnê me ne li Mesed û ne li Encûmen û ne li Îtîlaf ti deran niha nîne te dî bi sê car jî ez dibêjime li ji vê qiyadê re dibînê kengî dî munasib e biçe kê derê reya qiyadê ye ne reya min şexsî ye ve ji bo wilo yanî em nuh niha di merhela întilaqê de ne heya em pişkî bêne avakirin ev helatê dîn li ber çav in ku dakeve nîqaşê Muhtemel e jî bimîne heya em bikin kongerekî, ji bo ew konger şer'îya kamil dide. Em îro me xwe pêşkêş kirê, yanî va hevalan ez tenê bi nav kirime belkî wek şer'îyake dane min e ino berpirsê Hey'a Qiyadî. Hey'a Qiyadî me çê kiriye bes yanî bê ku di kongerekî re derbas bê. Belê. Ev di merhela întîqalî de ne bi rastî wed'ekî gelek hestiyar e. Heta nê em baş xwe ava bikin îca mewaqifên siyasî hûn ê bibînin wek qenaetê we derkevin. Mamoste em çi pirsê dikin tu radestî istiyê feqîr û perîşanê qiyadê dike. Tu dibî qiyadek heye wê yanî nirînê bide wê bersivê bide wê reya xwe bide wê nirînê xwe bide. Lê me di jivîna we de dît me dît tu tenê tu axivî bibore yanî. Tê xuyakirin ku ew kesên li ber te sekinîne çima ew neaxivîn, çima wan jî nirînê xwe nedan di vê yekê de ew jî pirsek e yanî fermo. Belê axivîn, du hevalê din jî axivîn bes ji min re hiştin ku beyanê ez bixwînim û wek şîrovekirinekî siyasî û cewabê pirsa jî ez bidim. Lakin hevalê din jî deng kirin. Deng kirin belkî va vîdeo hene û karin lê vegerin hinekê dî jî deng kirin yanî ne ino ev re'ya hevalê me bû ne kak Înayet tu baş tê digî em dibêjine em nuh xwe ava dikine û xwe pêşkêşî miletê xwe dikine. Belê. Hevalê me didîtin ino deng bira ji yekî tenê derkeve ji bo yanî wê baştir be. Hevala wan didîtin ez kelifandim, me beyan xwend û hinek kirin û berpirsê xelkê jî me da. Mala te ava. Mamoste Cankurd silava dike li Başûrê Kurdistanê nivîsandiye gotiye ez hêvî dikim tu ji mamoste bipirse hevalên doh ê ku we bi hevdu re nan û dan û av vedixwar û dixwar keyfe setunezimune el-alaqa beynekum we beyne el-baqîn fî tenzîm el-hizb el-muwehhed وهو المدعوم من قبل حكومة إقليم كردستان يعني أفاي وني تشاوت نوع من العلاقة دجمانتي نابه شي نابه يعني قافا ون دجمانتيا هفدو بكن دمك ام شارع بورا بيجن ككو كاركي خود ساكن ام جواد خوازن دجمانتي تنبه Yani parçabûn tune be dijmantî wîne çawa tanzîm el alaqa mamoste gotiye fermo te karê bersiva can kurd bide. Belê yanî kak Înayet niha yanî her ev dijminayeta kesî nakin. Em neh sala bi hev re mane. Tiştê me got me sulûkiyat sulûkiyat û şeklê îdarî ku wana dikin me behsa wê kirê. Wek bidîm tiştek ser kesî negotê. Gote ew xelatê hane em gihandin vê feşelê. Wextê ku ana ewana da bi hev da karina wed'ê xwe ela reqeba em çûn. Bira wed'ê xwe çareser bikin, xweş bikin û derî vekirî be ku danûstandin hebin, cem me tu mişkîle nîne. Ne bes bi wan re, ewê dî re jî, hemû etrafê dî re jî. Baş e. Mamoste li ser logoya we û navê we nivîsek heye dibêje ku di di terma nav de tevgera avakirina demokratî Kurdistanî. Dibêjin evaya li gorî hevok û gramer û zimanê kurmancî kurdî evaya hinekî şaşbûnên zimanî rêxistinî gramerî tê de hene. We li ser vê li hevdû kiriye yan hûn naxwazin nîqaşê bikin ser vê yekê? Na me li dikirê me reyê kesê me ku kurdî baş zane me ji reyê geleka jê standê û dîtin wanî baş e. Hinekan hinekan yanî yanî te dî ji bo xelk zanebê. Hineka gotê avakirin sehe hineka gotê avayî. Dostekî ji me re şandê dibê binyat. Yanî niha em te dî di îngilîzî de jî ev hale heye. Mudare el mustamir weke jê re dihat gotin. Belê mamoste bi te bi texmîna min yanî meselen weke we çawa nivîsandiye tevgera avakirina demokratiya Kurdistanî belkî dibe Çima di vir de yanî yanî tê xuyakirin gava mirov binire weke çawa we we lehce û zarava soranî xistî nav da wek çawa bû nizam. Mumkin e, mumkin e. Niha ez yanî gor me reyê kesê xwe yê kurdî baş zanin, me reyê wan jî standê, ta lê tewafeq wanî çêbûn ev baş e. Eva dimîne Ana wê wa bibîne ji xwe îqrar bûye. Heya em digire motemerekî belkî bakî bê guhertin, nav bê guhertin, tişkî dî çêbibe ji wî motemerî re dimîne. Mumkin e ez qebûl dikim îhtirama nêrînê te û her kesê ku reyê xwe tê de dayî. Mumkin e xeletê me hebin. Bes me pirsî yanî me ji xelkê xwe zane pirsîn got wanî seh e me wanî kir. Baş e mamoste nameyên we ez ê bigirim em ê ber ve dawiyê em diçin. Nameya we ji Başûrê Kurdistanê re ji hikûmeta Kurdistanê re hûn çi dibêjin fermo wek wed'ê we yî aniha tiştê we damezrindina we beyana we bi derket we xwe îlan kir navek li we bû logoya we bi derket nameya we ji bo Başûrê Kurdistanê çi ye fermo? Em hîn dibînin Başûrê Kurdistanê îqlîmekî bi rêk û pêk e, îqlîmekî ku încazekî mezin di tarîxa kurdayetê de pêk anî, îqlîmekî îro serbixwe ye, di federaliya ji xwe re ava kiriye, yanî cihê rêz û îhtîramê ne, em hevalê xwe dibînin, dostê xwe dibînin, Feqet em dibêjin yanî em dîsa hevalê xwe ne û bira dema me jî bikin bes biryar a me bê. Em vê dibêjin. Ma axizê we ser çi ne? Ne meselê ma axiz. Ma axiz berê hene yanî berê bi xeletî çêbû berê ne wek ez niha dibêjim. Em niha dibêjin ino dîsa wek berê hevalê me ne bes bira alîkar bin bi me re feqet bêrîn qerara me li cem me bê. Ew. Îdara zatî û mektûb û nameya we ji wan re wek mesedê û wek hebûnekê li Rojavayê Kurdistanê nameya we ji wan re çi ye? Fermo. Belê heya niha wek me got me tiştek tewecuh nîne em biçin yanî pêwendiyan li gel wan ava bikin. Em niha a xwe dibêjine, em xwe ava dikine. Ewa dibîne ji rojê pêş re ji musteqbel re. Lê musteqbelê Sûrî Çi qîwê li hundirê Sûrî heye, mana partiya me û Encûmena Nîştimanî Kurdî bi wan re neket hîwarekî. Mana ewqas fetra dirêj kir. Yanî taliya talê mumkin e bê xwestin ew diyalog cardî dest pê bike. Ne em û wan tenê. Qîwê siyasî Kurdî li hundirê Rojavayê Kurdistan hene, mumkin e tewecek çêbibe bîtirî qîwê siyasî bi hevdu re têkevin hîwarekî ku wed'ekî nuh bê avakirin. Yanî xizmeta wê tewecuha siyasî û biryara ku ji bo em bi aliyê hîwarekî ji musteqbelê Sûriyê re wê bê xwestin, mueked jî wê bê xwestin. Ez dibêjim şixulê îcar etrafa gişî bi hevdin re ye. Lê ême wek hizbek niha tê avakirin ti tewecuh nîne em biçin Iraqê çêkin. Mamoste el-xet salis îro ew jî rewşa wan jî belkî nerehet e yanê tevlihevî hinek perçebûn dikevin wî alî jî heya roja îro tu nameyên wan î giran muesir li ser meydana siyasî li Rojavayê Kurdistanê derbas nebûye, tu meşarî'ê wan derbas nebûne, belkî ew jî hin partî di tehalufê de ew jî li benda mu'temerê xwe ne. Nameya we ji wan re çi ye? Wek hûn bûn xwedî tecrûbe li ber wan, hûn çi ji wan re dibêjin? Fermo. Ême em dibêjin em halakî nuh ava dikine bawerê min gerek bîtirê etrafan xwe tê de bibîne bi vê tewecuha ku ino biryara Kurdistana Sûriyê destê wê de be, tewecuhek siyasî bi alê helek siyasî ji wed'ê Sûrî re musteqbelen Kurd xwe ava bikin, dostê hev dibin, nêzikbûnî nêzikbûn li gel hev hebe, tefahumat hebin, erdiyak bê avakirin ku ji wir derbasî yanî mumkîn e bê xwestin. Hîwarek, mumkîn e Amerîkî yanî gelek etraf li hev kom bikin ji ber musteqbelê Sûrî her bi hacetî tefahumekê ji bo wêna. Yanî guhertinê distûre gelek mesaîl hene. Ez dibêm wek ku ez fêm dikim ev etrafê ku xwe dibînin bi vê tewecuha ku biryara Kurdî di destê Kurdê Rojava de be, qîwê siyasî xwe li hevdu bigirin û wetê xwe çareser bikin, werin ser erdiyakê ku herakê ava bikin, bibe hêzekî bi rastî siyasî baş muqabilî wê yanî wê wê yanî ew qîwê eskerî ê Qesad ê tiştê dîn ê gerek yanî di hindir Îtarekî ku bi de'ma Emrîkanan qiwê navdewletî hemû ku tewecuhek bi aliyê helek siyasî ji wed'ê Sûrî re hebe, fe qiwa Kurdî bi ekseriya xwe dibe di hala tefahumê de be ku wî alî ve biçe karibe încazeke ji miletê Kurd re bike. Çi bûye xera bûye deng. Mamoste deng heye? Belê. Min got xwesteka we ji dewleta Tirkiyê nameya we ji wan re. Yani em dibêjin ew binpêkirin û xelatî û heqê xelkê de û ku ew mecmuatê hene emrê wa dikin divê baş bisekinin îdarakî medenî ji Efrînê ji derê dû re bê çêkirin dewra yanî van fesaîlê eskerî wan tê tune be Tirk wek dewletek gerek yanî hala însanî de eleleqel piştgiriya başbûnê bike ji hundirê Efrînê ji derê dû re bihêle îdarakî medenî çêbibe esker ji nav bajar û gundan derkeve miletê Efrînê ew îdara xwe bike. Ev bi rastî îro tê xwestin. Li ser vegera Kurdaxiyan Gelek baş e, em hêvî ne ku karibin vegerin û her yek ji me jî, em jî musteqbel vê vegerin xovaneya xwe, xeyrî me jî vegerin. Yanî em nabînin ino xelkê me derkeve jer ve, bileks em dibînin divê vegerin. Lê Efrînî taybetiya wan e. Ez yanî bi nisbetî derve jî dibêjim, bes bîtirê wan îro li Kurdistana Iraqê, hinek li Tirkiyê, hinek li Çûne Qamîşlê hinek derek dîn in, hinek li li Şehba ne ku îmkana vegerê ji wan re hebe, ez dibêm ev tewecuh rast e cihê xwe de xelk vegere gundê xwe. Mamoste em spasiya we dikin li ser vê dilferehiya we, bi rastî me belkî tu di hin pirsan de giranî win acizî bûbin, lê me hewl da bi rastî em hêvanekî peyda bikin di navbera we û cemawer de û di kesê temaşevan de siyaseta we ya nû fêm bikin, bikaribin bi we ve nîzîk bibin bêhtir di hundirê helwestan de. Tevî me gelek hewl da, me gelek hewl da ku ez hinekî bigeve yanî dotinekê ji aliyê we de bikim, mixabin tu pexîl hat der, tu camêr di warê siyasî de nebû min nikarîbû, me bi te nikarîbû bibore. Ez têm çavê te li ser vê dilferehiya han, li ser wê wêrekiya han ku te Dilê xwe ji me re vekir, tu bû mîvanê Rewşen TV, spasiya te dikin ji dil de her şad û bextewer bî. Spas bo te jî. Belê temaşevanên hêja mamoste Mistefa Cuma mîvanê me bû. Her wiha wek me anî ziman ku heya ji me hat me pîvan hewldan tewazunek xist di navbera pirsan de. û her wiha navbera helwestan de her bimînin di xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin ta mîvanin din tan helwestin din gotarin din li gel cureyên din ji fikr û raman û siyaset û çand û xebata kurdî her şad bin.